Roj baş Kurdistan roj baş temaşevanên hêja îro roja duşembê 19 meha yekê 2009. Me heftiyeke dî bi şûn xwe vehişt. Helbet her heftî anagorê heftiya derbas bûyî tu ji naverok an tu ji rojevekî nû. Îro jî careke dî bi riya programa Roj Baş Kurdistan bi hev û du re ne. Hêvîdar in ku çend kêliyên beyanî vê berbangê bi hev re parve bikin. Kesên ber ekranê niha li Roj Baş temaşe dikin. Yê ku derfetê wan hene dikarin wek her carê bi mijara me re me re têkevin nava sohbet û an jî pirsê wan hebe me re parve bikin. Beriya ku mêvanê xwe mijara xwe bi bidime nasîn temaşevanê ja lêbirina xwe min ji we bixwazin ku îro careke din ez tenê me hevala Bêrîtan dê îro ji çepemeniyê hinekê me we mehrûm bihêlin ji ber sedemên tendirustiya wê îro di programê de nîne. Lê îşala zûtirîn bigihêje tendirustiya xwe ku careke dî em bikaribin ji cîhanê welatê me û ji herêmê ragihandinê ji çepemenî û medyayê we bi we re parve bikin. Belê lê bi beriya wê ne em ê berê xwe bidine rewşa hewayê ji ber ku demsal ji hewqa sar derbas dibe ku li welatê me mirov dikare bêje li hîn cî û deveran nêzî du metreya berf hatiye. Ana gorî wê jî da ku em bikaribin rojane hinekî ewlekariya xwe bi dest xwe ve bigirin berê xwe didine rewşa hewayê temaşe dikin. Belê temaşevanên hêja mijara programa Roj Baş Kurdistan îroj hinek em ê ser rewşenbîrî û rewşa Kurdên Kafkasyayê biaxifin. Belkî ew jî dibe derfet ku mirov car carna jî Kurdên ku bi salan e surgûn bûne, penaber bûne ser xaka xwe weke gelek Kurdên ku îro li Ewropayê niştecî bûne ewan jî berî bi 100 sal, 200 sal hin ji we hene 300 sal belkî zêdetirîn jî dibe ku îstatîka fermî destê min de tune be. Lê di encamê pir qala salan dikin. Temaşevanên hêja em ê hinekî serpêhatiya wan li gel dîrokzan, nivîskar û ku bi hezaran gotarê wî di rojnameyên kurdî de bi taybetî jî li Kafkasya li li bêjim Rûsyayê Rûsya ku îro dibêjin SNG birêz Wezîrê Eşo mêvanê programa Roj Baş Kurdistan e. Em ê hinekî serpêhatiya wî û her wisa jî xebatên wî û rewşa penaberiyê û hestên penaberiyê dê çi rewşekî neyînî bi xwe re peyda dike di hest û ramanan de û û hinekî jî mirov dikare bêje ta radeyekî bê nasnameyî dibê sedemên çi gelek nifş bi şûn xwe vehiştin Wezîrê Eşo mirov dikare bêje hê zindî weka ciwanekî îro pêşberî ekranê wenin. Em ê serpêhatiya wî pê re biaxifin û her wisa jî hinek nêrînê wî ji bo dahatûyê û hinek pêşniyazê wî Ji bo dahatûyê dê wê çi bin nêrînê wî em ê parve bikin. Bi izna we bê ez dibêjim birêz Wezîrê Eşo hûn bi xêretin roja we xweş bê. Spas dikim. Hêvîdar im hûn baş bin. Belkî me qehweyek bi hev re vexwar têrê nake. Îca qehwe jî dibe sedem ku berê berê qehwe tune bû me zor dida çayê me divexwar. Belê belê. Îro jî qehwe heye ew jî rengekî jê nehmetên ku mirov divexwe ye. Serçavê min re hatî bi xêr bê. Û temenekî xweş û geş te re daxwaz dikim weke her carê ez dibêjim lê hê tu ciwanî li ser xwe yê wê mebestê ez dibêjim. We gelek sal bi şûn xwe ve hiştin di encamê de we gelek heval û hogirê xwe bi şûn xwe ve hiştin. Kesê ku çûne rehmetê, kesê ku hîn dijîn, hewl didin di ber jiyanê de. Em ê hema wisa dest pê kin birêz wezîr. We di salên 1934 an de li paytexta Gurcistanê Tiblîsê hûn hatine dinyayê. Jê pişûn de jî hêdî hêdî we bi dest zanîngehê kir li wan dira. Çend gilî gotin jî bi jûr em dikarin dest pê bikin. Çima Gurcistan ne Ermenistanê? Her kes diçûye Ermenistan tu çûyî Gurcistanê. Belê belê belê. Beriya hemûşkî silav û rêzên min xwişk û birayê min e hêja. Serçava hatî. Seranserî Kurdistana. Serçava. Rengîn û bihiştî, Kurdistana hezret û kovana dilê min, ber ku min jiyana xwe 75 salê xwe xerîbiyê de derbas kiriye. Di vê navberê de me sala te jî kifş kirin. Belê, spas dikim Seîd Xan. Ez çavên guhdar, agadarên xwe maç dikim, xwişk û birayên xwe ya ezîz li Kurdistanê, wan re xweşiyê. Serkeftinê û pêşerojeke xweş bona hemû gelê me, gelê me yî qehreman, gelê me yî mêrxas, gelê me yî azadhez. Derheqa jiyana xwe de ez dikarim wa bêjim, ez lawê malbeteke Kurdên Êzdî me, kal û bavê min ji herêma Qersê ber êrîşên Artêşên Tirkiyeyê banz dan Ermenistanê sala 1918 û ber ku wan sala de li Ermenistanê xelayî nangiranî bû û aborî gelek dijwar bû û nexweşiyên hal û xolorê hebûn û ji gundê Pampê ya Ermenistana îroyîn piştî zemanekî kin dê û bavê min çûne Tbilîsê paytextê. Ji ber xelayê çûn ne wisa apê wezîr? Belê. Ji ber xelayê çûn. Ber xelayê çûn, ber nangiraniyê çûn. Ermenistan baş bû, me re gelekî heyf bûn lê çimki Gurcistan xweştir bû, aliyê aboriyê de baş bû, Tbilîsî bajarekî mezin bû, xwe li Tbilîsê girtin çûn Tbilîsê. Û hema li Tbilîsê jî ez ji dayika xwe bûme sala 1934 a. Lê piştî zemanekî ber ku Qersiya welatiyên kal û bavê min bi giranî li Pampê cîwar bûbûn, Pamp wekî niha navê Sîpan e. Kampê de mabûn. Dê û bavê min taba xwe nanîn xerîbiyê de. Erê bajar weke xerîb hesab kirin. Zivirîn pampê, pamp jî weke şîrîn koya xwe ya Qersê dişibandin. Hatin nava qewm û pismamê xwe û min wir jî dibistan, dibistana heta koma hefta temam kir. Wê şûnda tune bûn. Yanê xilas. Gotî min xwendina xwe ya navîn berdewam bikira. Gundê Elegezê jî dûr bû. Meta min meyane û mêrê wê Elo, rehma Xwedê li wan be. Ez birim bal xwe Tbilîsê, wira jî dibistana Ermenî hebû. Li Tbilîsê. Min wira xwendina xwe berdewam kir, xwendina navîn koma yanzda min xilas kir, temam kir. Eynî salê de sala 1953 ya ez hatim Yêrêvanê, belkî xwendina min ya Ermenî bû. Hatim min dokumenê xwe dan zanîngeha Yêrêvanê, ez li wir fakulteta dîrokê de hatim qebûlkirin, dîrokzaniyê de. Lê belê dîrokzanî kîjan me dîroka Ermenistanê dixwend, me dîroka Yekitiya Sovyetiyê dixwend, dîroka Ewropayê dixwend, yên qurnên berê û kevnar û qurnên navîn yê nû yê here nû, lê dîroka Kurdistanê tune bû. Wan sala de apê bêjim wezîr gelek kesên pispor wes bêjim kesên lêkolînêr hebûn nava Rûsan de di mesela car carna ku dikbê sohbet yanî axaftin çê dibê di nava cimatê de Divê gelek kesên lêkolînar û zanistên Rûsa çûne geriyane nava Kurdan de cimeta wan, kultura wan, gelek tiştê wan a berhev kirine. Tiştê wisa jî digotin. Lê deme wek ders ti cara derbas nebû. Belê belê ew ber destê me nîbûn. Ew Tenê di arşîva. Arşîva de bûn û kitêbxaneyên Moskow û Lenîngradê bi giranî, Lenîngradê, Peterburga niha li wir bûn. Yanê ders, dersên dersbêja profesorên zanîngehê didan me. Dereqa Kurdan de kî çend gilî digotin û sera Mezopotamya kevn jî qal nedikir. Belê belê na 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 na. Yanê Kurdistan nîbû me dîroka gelê xwe nizanbû. Em haya me ji dîroka me tune bû. Gava min ez zanîngehê de hatim qebûlkirinê sala 1953 ya 55 de werguhêzîke mezin ket nava rewşa Kurdên. Belê. Temamiya Yekîtiya Sovyetiyê û Ermenistanê jî pê re. Piştî zor û zulma zemanê Stalîn wekî ser Kurda dervayî Sovyetê jî li Kurdistanê hat kirinê û Sovyetê bi xwe de jî sirgûniya Kurdên Kafkasyayê ber bi Asya Navîn û girtina gelek ronakbîrên me, îşkencekirina wan a. Piştî wî zemanê mirina Stalîn sala 53 ya Xruşov hat ser zîn û Xruşov hinek werguhêzî kirinê de ber bi demokrasiyayê demokrasî çêkir û me Kurdên Sovyetê û bi taybetî Kurdên Ermenistanê be dewa heqê xwe kir ber ku salên 30 şorişeke hilperîneke çandî nava Kurdên Ermenistanê de çêbû bi taybetî. Riya teze dest bi weşana Di salê 50 de, 50 û Na, 30. Salên 30 de. Sala 1930 meha Adarê Riya teze derket û dest bi weşana kitêbên Kurdî bû, dest bi dibistanên Kurdî, esil Kurdî yê hemû zanîna. Belê belê. Gundê Kurda de hatin vekirinê yanê şorişeke çandî çêbû hetanî sala 37 a. Piştî sala 37 a Stalîn li Kurda hat xezevê. Belê belê. Derva jî polîtîkeke dijminatî hindava Kurda de dihat meşandinê. Hundirva jî Kurd ji sînor dûr dixistin digotin Kurd him Sovyetê dostanî Tirkiyeyê re dikir, alîkî de jî ji Tirkiyeyê dipelikand, ditirsiya, digot eger şer çêbe navbera Sovyetê û Tirkiyeyê yanê jî Rojavayê û Sovyetê de Kurd dikarin bibin weke misilman bibin ajanên Tirka. Ber wê yekê jî gotî ji sînor dûr xistin. Ne ku tenê Tirk, Kurd lê gele miletê din jî ji sînor dûr dixistin, dişandin kûraya welêt hêna Stalîn û Bêrya de. Belê belê belê. Yanî weke peymanekî Belê belê belê. Gotî hetanî 30 kîlometrî ji sînor dûr xistane. Û Asya Navîn, Qirgizistan, Qazaxistan sirgûnî wira kirin. Sala min got piştî wê şorişê wekî ew xezeb çêbû hemû bilî sirgûnkirinê hemû temamiya çanda kurdî hate rawestandinê pêşketina wê. Riya teze hate girtinê, dadanê, weşandina kitêbên kurdî, dibistanên kurdî hatin dadanê û rewşeke giran bûna. Apê Wezîr wê demê kesên ku di derbarê êla Kurdan de, cimeta Kurda de hinekî xwe li pêş digirt. Belê. Kesayetên wisa têne bîra te? Hilbet min ew ez merivekî bextewar im wekî min bingedarên edebiyat û çanda Kurda li Ermenistanê û Yekitiya Sovyetiyê min dîtine. Min ne ku tenê nas kirine, bi wan re hevkarî jî kiriye. Hevkarî jî kiriye, hevaltî jî kiriye. Belê, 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 hevaltî kiriye weke birayê wan e biçûk. Û wan re bûme hezkirî. Min yekî weke Hecî Cindî û Qanatê Kurdo, yekî weke Emînê Evdal û Casimê Celîl, Ahmedê Mîrazî, evana evana tacê serê me bûn û evana rêvekirên çanda kurdî û edebiyata kurdî bûn. Evana ew binge danî ser kîjanê pişt re salên 50 de piştî mirina Stalîn wextê çanda me hate rehabilitasyakirinê yanê ji nû ve hate afikirinê. Ber ku piştî mirina Stalîn erze ser erze hat nivîsarê wekî wextekê rojnama me hebûye, wextekê kitêbê me hatine weşandinê û dibistanên kurdî hebûne, ew gih hatine dadanê, ew gih sûcê Stalîn bûye, sûcê rejîma wî bûye û ji nû ve sala 50-50 de ji nû ve weke renesans, weke daxuliqandineke nû dest bi pêşketina çanda kurdî bû. Edebiyat û çanda kurdî bû bi alîkariya hikûmetê, hikûmeta Sovyetiyê, Moskvayê û bi taybetî jî hikûmeta Ermenistanê ber ku tradîsyonên pêşdabirina edebiyat û çanda kurdî li Ermenistanê, bingeha wê Ermenistanê dest pê kir. Kurd gelek komara de hebûn lê Ermenistanê bêtir dest pê kir ber ku qedera me û Ermeniya jî weke hev bû. Û Ermeniya û bi taybetî ronakbîrên wan bi çavekî qenc me dinêrîn û dixwestin her wa çanda kurdî û edebiyata kurdî pêş keve. Waye. Mesela di wan sala de apê wezîr wisa derfet çêdibû piştî ku zanîngeha tarîxê dîrokê we bi dawî kir bi şûn de derfet çêbû belkî bala we kişande û surgunî û vir de wir de bêjim hinekî bêparhiştina mirovên kurd li wê dirê ku careke dî nehêlin vegerine xwe wek te gotî ew derfet çêbû wek hişt bû sedem ku hinekî hûn ser dîroka giştî jî rawestin ne tenê a giştî taybetî ya kurdan jî rawestin mesela mînak di wan salê 25 û 30 heta salê 60 hûn weke serokê dibistanê jî man li wan cî û deveran. Çimkî min Min wextê zanîngeha xilas kir 58 da ez 58 hetanî 61ê serokê dibistana gundê xwe bûm. Gundê Pampê. Erê gundê Sîpanê û paşê ciyê doktorayê vebû wekî ku bibim Kurdzaniyê de kûr bibim du cî vekirin li Yêrêvanê. Ez û rahmetiyê Şikoyê re Şikoyê Hesen şaîrekî me yê mezin bû. Em hatin qebûlkirinê û biryar danîn wê demê sala 59 de du beşên Kurdzaniyê hatin vekirinê. Yek li Lenîngradê, yek jî li Yêrêvanê. Weke kurdologiyê. Belê kurdolojiya. Û ev beş gotî bi ziman, tarîx û etnogra, miletzaniya kurdî ve mijûl bûna, edebiyata kurdî ve. Yanî hemû şaxên kurdzaniyê gotî mijûl bûna û çimkî kadroyên nû lazim bûn, wî çaxî bi giranî Ermenistanê Heciyê Cindî û Emînê Evdal bûn. Wê beşê de yanî komek çêbû, Heciyê Cindî jî bingedar bû. Ez û Şiko qebûl kirin em şandin Lenîngradê çimkî Lenîngrad, Peterburga niha tradîsyonên wê ya kurdzaniyê berê de hebûn. Berê ber de hebûn û çimkî Lenîngrad paytextê Rûsyayê bû hêna qeral da. Ber wê yekê jî çi rêwiyên Rûsyayê hebûn yê ku girêdanên wan diçûn nava Kurdistanê digeriyan wekî bingehê saz bikin bona dagîrkirina Kurdistanê. Her wiha çavê Rûsyayê, Rûsya Qiraliyê ser. Dagîrkirina Kurdistanê bûye. Belê belê belê. Û mesele sedsala nanzda da heta çar pênc cara şer navbera Rûsyayê û Tirkiyeyê de çêbûye. Tirkiyeyê de çêbûye. Qers sala 1878 destê Tirka girtin. Elajgir jî Belê belê. dagîr kiribûn, Elajgir Elajgir Erzurum çûn da ji Rûsa stendin, Îngilîz Îngilîz û Îngilîz, belê. Îngilîz û Fransa nehiştin. Lê Qers dan Rûsyayê. Qers kete nava sînorê Împeratoriya Rûsyayê ya Qral. Û ber wê yekê jî em şandin Lenîngradê. Lenîngradê jî serokê wira dîsa eynî salê de sala 59 de beşa Kurdzaniyê vebû bi fermana Kurdzanê Rojhilatzanê mezin dostê gelê Kurd Hovsêp Orbêliyê eslê xwe da Ermenî. Ermenî ye Lê piştî piştî salekê sala şêstî de bi eynî fermana wî serokê beşa Kurdzaniyê Qanatê Kurdo Kurdzanekî me yî mezin kifş kirin. Em çûn wira wekî nava Kurdzaniyê de hê hêja çavê me vebû, hêja me gelê xwe nas kir, hêja me dîroka gelê Yani xwe. derfet çêbû ku hêdî hûn tev bigerin. Belê em ketin arşîva û ketin kitêbxana me tiştên ew derxistin û em xwe xwe hatin perwerde kirinê. Lê vê vê derecê de roleke mezin jî Qanatê Kurdo lîst. Gele cara bi me re diaxivî ser dîroka kurdî û bi taybetî ser wê yekê wekî dîroka gelê me çiqa hatiye fehşkirin, falsîfîkasyakirinê ji aliyê dagîrkeran de, dagîrkerên Kurdistanê û pê re jî gelek rêwî û zanayên Ewropayê û yê din de. Bi ji nezanetiyê û ya dagîrker jî qest. Çimkî dagîrkera her wa digotin Kurd ne miletekî gihîştiye, Kurd xwe xwe nikare xwe xweytiyê xwe bike, serwêrtiyê xwe bike, dewleta xwe nikare çê bike. Kurd ên çiyan e û Tirka jî digot pişt re gotin Tirk ên çiyan e wekî zimanê xwe. Weke îro jî ku hîn jî ê bidibêjin. Îro jî we berdewam. Apê Wezîr dema û piştî hûn çûne Lenîngradê bi şûne kesê ku bi şûn we ve man taybetî li bêjim li Ermenistanê li Yêrêvanê paytexta Ermenistanê man wek rewşenbirên Kurd li wir jî ji salê sihî şûn de we qala bêjim rojnameyê kir û tiştên dî kir. Wan jî dest bi xebateke dî kir îca. Li wir jî hem xebat berdewam di derbarê Kurdî de, derbarê jiyana wa û heyat û serpêhatiyan wan û her wisa jî li cem we jî dîrok û tiştên dîtir ketine rojevê. Yanê beşa Kurdzaniyê vebû, Riya Teze ji nû ve hate weşandinê. Hate weşandinê. Li radyoyê beşa axaftinên Kurdî hate vekirinê. Radyoya Ermenistanê destpêkê de panzdeh 20 deqe bû, pişt re kirin saet nîvekî. Ev ê domand hetanî destpêka salên nodî yê sedsala bihurî. Ev bi hewldana Kurdan çêbû apê Ez te re bêjim. Wezîr an jî tenê. Ez we re bêjim. Hewldana Kurda em xwe xwe min got wekî ki piştî mirina Stalîn me Kurda şikiyat kir ronakbîrên Kurd serokên me şikiyat kirin wekî ki ew neheqîtî bi Kurda hatiye kirinê, neheqîtî bi çanda me hatiye kirinê û ew destkeftinên me ye salên sî Ji holê hatin rakirinê, hatin ji bîrkirinê. Gotî ew heqê me şûnda bê dayînê. Yanê me nû va çanda me afû bikin, rehabilitasya bikin. Eva yek wekî ew dawekariya me ronakbîrên Ermenistanê bû û yên Yekitiya Sovyetê bi giştî. Ya du da wextê rahmetiyê Barzanî jî Yekitiya Sovyetiyê bû, ew jî pirsa radyoyê danî ber hikûmeta Sovyetiyê. Wekî me re radyo lazim e û hewldana wî jî cihê xwe girt. Û ber vê yekê jî Sovyetê ser pêla navîn, ew pêla ku wekî dengê me bigihîje rojhilata nêzîk û navîn, ser wê pêlê axaftinên kurdî hatin kirin. Organîze kir û ez hema sala 50-50 de Riya Teze derket, eynî salê de jî Radyoya Êrêvanê vebû. Bi hev re. Bi hev re vebû. Û wext dema ez hê xwendkar bûm, ez radyoyê jî hatim girêdanê û Riya Teze re jî hatim girêdanê. Radyoyê min dest bi wergera kir, ji zimanê ermenî û rûsî min wergerand kurdî bona axaftinên radyoyê. Û Riya Teze de jî min nûçeya ewlin ya yekemîn sala 50-50 nivîsî. Min ewa me tune bû. Cêribandina me nivîsandina kurdî tune bû. Em kurdî dibistanê de fêr nebûbûn. Destpêkek Kurdî em bi zar me rind zanibû. Lê bi nivîskî jî çi? Me me re nivîs nivîskî me nizanbû kesê em fêr nekiribû. We bi kirîlî dinivîsand. Îca belê bi kirîlî. Çimkî salên sîyî latînî bîye elfaba me. Belê salê sîyî de. Piştî erê piştî girtinê wextê careke dest bi ewa rê pêşketina çanda me bû salên 50 de îdî ewa elfaba kirîlîk qebûl kirin. Kirîlîk yanê tîpên Rûsî Tîpên Rûsî û nav de jî ew tîpên wekî ki sewtê Kurdî tê de tune ne, sewtê Kurdî pêk naynin, ew jî ji Latînî hildan kirin. Dengên Kurdî ez bêjim. Tîpên dengên Kurdî. Erê, wî cureyê elfeba Kîrîlîk hat çêkirinê. Û min nûçeya ewlin yekemîn min nivîsî çend çend cimle bûn, çend hevok bûn. Tirse tirs. Min nivîsî çend caran nivîsî çerand avît min begem nekir. Dawiyê de min yek nivîsî bir çû hema danî riya teze û ez revîm ji wir. Li ser çi bû apê? Welle nayê bîra min, ri nayê bîra min. Lê min danî wira. Ya pîrozbahiya wê ye. Eva min nûçe kaniye we re û ez revîm ji wira. Min got belkî wê bixwînin ser min bikenin bêjin eva wezîr çi nivîsiye. Belê belê. Ez revîm piştî çend roja ez agahdar im riya teze distînim. Min xwend min lê nêrî nûça min Rûperê ewlin de derketiye bin de jî nivîsîne wezîrê Eşo. Îdî ez orta min û ezman de bihişt erd ma. Ez haqa şa bûm. Yanî hatiye ecibandin, hatiye pejirandin. Navê wezîrê Eşo riya teze de derket. Ez Wê demê serkarê rojnamê kî bûn? Wê wê gavê serkarê rojnamê destpêkê de Mîroyê Esed bû û 30 salî seroketî kir Mîroyê Esed. Pişt re destpêka salê nodî de zemanekî Tîtalê Efo bû berpirsyarê Riya Teze. Pişt re jî Amerîkê Serdar salên dirêj van dawiya seroketî lê kir. Niha Riya Teze hema hema hatiye rawestandin. Çapkirina wê ya bûye zehmet bûye. A bi vî awayî bi Riya Teze bi radyoyê ez ketim nava Ewa çanda me. Lê Lenîngradê jî şûnda vegeriyam piştî sê sala, sala şêst û sisiya hatim Êrêvanê. Îdî ez çapemeniya Ermeniya de û ya Kurda de min kar kir. Min weke rojnamevan kar kir û weke nivîskar kar kir. Min çend pirtûk çap kirin, çend pirtûkên xwe yê Di wan salan de? Belê belê. Sala Bilî wekî ku gotarên min û şiroveyên min radyoyê dihatin belakirinê bi riya teze ya û rojname û kovarên ermenî jî min gelek tişt nivîsandin. Min nasiya xwendevanên ermenî û rûs dida çanda me û û berpirsyarên çanda me. Belê belê. Apê wezîr tiştên balkêş di wê demê de rewşenbirên Ermeniya tabii ew sal kesayetên Kurd ku li wê dirê hewl didan ku bi zimanê xwe û hinek serpêhatiya xwe binivîsêrin yan jî hewl bidin tişt nabikin. Têkiliyê wan li gel rewşenbirên Ermeniya ku gelek ji wan henin ku gelek hinek jî ji aliyê dîrokzaniya xwe ve Cîrantiya xwe ve bêjim navbera her du çanda de gelek tişt nivîsandine. Lê wek te gotî car carna jî reaksiyonê wan jî li dijî Kurda pêl bi pêl jî bê kêm jî bê heye tim reaksiyonekî wisa jî hebûye. Wa sala de danûstandin têkilî pêwendî derbarê hinek rastnivîsa dîrokzaniyê de têkilî çawa bûn? Hewldanên we di derbarê danûstandinê û têkiliya de li gel rewşenbir û întelîgenta bêjim Ermeniyan? Ez we re bêjim ser dîroka Kurda wan sala û ser girêdanên Ermeniya û Kurda yê yê dîrokî kes mijûl nedibû. Lê girêdanên dostaniyê me timê ser Diparast. pirsê em radiwestiyan û meriv heq bêje gele ronakbîrên Ermeniya yên Yên mezin yê bi nav û deng piştgiriya me dikirin û me re dostanî dikirin û nivîskar û zanayên ermenî gelek tişt ser kurda tiştên baş nivîsîne. Ew nasyonalîst û ewên ermeniya ew ciyê xwe de helbet nava hemû gela de jî hene lê nava tu gelî de haqa dost me qazanc nekirin haqa piştgirên xwe bona Pêşdabirina edebiyat û çanda me çiqas nava Ermeniya de. Ev tradisyon çêbû çimki beşeke wan ronakbîrên Ermeniya jî ji nava Kurdistanê hatibûn û başiya Kurda dîtibûn. Başî jî dîtibûn, xirabî jî dîtibûn. Yê ku Kurd nedîtibûn her tenê dûr va xirabiya Kurda digotin. Digotin Kurd jî beşdarî genosîda Ermeniya bûne. Lê ê ku bi çavê xwe dîtibûn ew yek jî digotin wekî Kurda gele Ermenî jî xilas kirine ji ji xeza kirinê. Îdiayê wisa jî hebû. Belê belê. Û û ez gotî bêjim wekî ronakbîrên Ermeniya here mezin yên weke Xaçatûr Abovyan, yek weke Hovsêp Urbêlî, yên weke Avêtîk Îsahakyan, yê weke Komîltas, yên weke Hiraçiya Koçar yên here bi nav û deng dostê Kurd bûne. Dostê gelê me bûne û dostê çand û edebiyata me bûne. Vaye. Eva yeka rastiyeke gotiye. Yani kesayetên weke ez bêjim tav xwe ji weke Xaçatûrên Abovyan gelek di hevaltî Belê belê min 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 Ew jî ronakbirekî Ermeniya bû Hesretiyan ku niha hîn jî nizam ne jiyane ye ne Belê belê çiya rahmetê Hesretiyan belê belê Gelek kesayetên wisa hebûn ku dixwestin rastiyê binivîsênin dostanetiyê bikin li gel wana. Ewa jî hebûn. Gelek. Apê Wezîr bi izna te vê em ê telefonek xwe bigirin ji Başûr rojnamevanê me Rêdûr Xelîl ser xeta telefonê ye. Rêdûr biborîne îro ji ber ku hevala Bêrîtan ne amade ye îro ez ê şûna wê dagirim. Roja te bi xêr bê. Roja te bi xêr û silav û rêz ji bo te Silav û rêz ji bo we jî serçavim. Rêdûr em ê hinekî rojeva Başûr ji we bigirin û ji temaşevanê xwe re rakîn. Belê di rojeva Başûr de çi heye? Medya çapemenî Di ser çi xalan rawestiyayê tê çi ji me ragînê kerem ke. Belê Seyîd Xan. Di rojeva Başûrê Kurdistanê de ji ev demekî pir dirêj e wekû tê zanîn topbaranên dewleta Komara Îslamî ya Îranê ya ser gundên Başûrê Kurdistanê bi taybetî yên Herêmên Parastina Medyayê li devera Qendîlê dîsa dewam dikin. Evana her wiha balafirên îstixbaratî yên Emerîka yên keşfê bê navber ew jî li ser herêmê bombar li ser herêmê bi awayekî pir berfireh bê navber digere. Li beramberî vê yeka hanê jî bêdengiya hikûmeta navendî ya Bexdayê taybetî û her wiha hikûmeta Herêma Kurdistanê li beramberî vê yeka hanê jî ew bêdengiya hanê hîna dewam dike kî ev yeka ya jî dibe cihê nerazîbûnê bi taybetî ji aliyê gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê ve bi taybetî. Her wiha TRT 6 taybetî piştî ku li Tirkiye vebû û tiştê ku armancê ku dixwestin nikarîbû pêk bianiya ya taybetî ji aliyê hunermendên Kurd li Bakurê Kurdistanê û beşdarbûna wan ji bo vê televîzyona hanê dewleta Tirk niha di riya hin kesa re Ji bo hunermendên Kurd yên Rojhilatê Kurdistan kî li Başûrê Kurdistanê dimînin û hindek grûpên muzîkê yên Başûrê Kurdistanê bi xwe jî wan teklîf dikin ji bo wî biçin TRT 6 bibin mêvan li wê derê û muzîkê xwe pêşkêş bikin. Heta niha ka ji aliyê hunermenda ve de ji aliyê muzîkê komên muzîkê yên li Başûrê Kurdistanê li vê derê ti daxuyaniyeke de ti bersiveke ne erênî ne jî neyênî heya niha ka nehatiye dayîn. Lê li ser vî esasê hanê bi Partiya Çareseriya Demokrata Kurdistan daxuyaniyeke nivîskî bela kir weke hişyariyekê û bangawazî kir ji bo van hunermend û van komên mozîka ku TRT 6 gog ava bûye bi xwîna bi hezaran keç û xortên Kurda hatiye avakirin, tu mafê kesî jî tune ye biçe li ser li ser wê kedahanê îstîsmar bike. Ji bo xwe her wiha bangawazî kir jî ku ji bo çend quruşên dewleta Tirk bera nebin aracê siyaseta AKP'ê ku îro roj wekû propagandayekê li Bakurê Kurdistanê ji bo hilbijartina rêve dibe. Careke dîtir pirsgirêka Kerkûkê di rojevê de ye. Seyîd Xan wekû tê zanîn ev demeke hikûmeta navendî ya Iraqê ji bo gogê desthilata Kurd li bajarê Kerkûkê kêm bike di nava hewldana de ye. Toxaya 12 ya leşkerî gog ji aliyê Serokwezîrê Iraqê Nûrî El Malikî ve hatibû avakirin li Kerkûkê hêdî hêdî berfireh dibe. Ev toxaya hanê çar alaya digire nava xwe kê nêzîka 3600 leşker Di nav de bi cih dibe. Hêdî hêdî li her çar aliyê Kerkûkê hin nuqteyên xwe yê leşkerî bi cî dike li cihên stratejî bi taybetî ji bo ku bandora asayîş û pêşmergeya ya li bajarê Kerkûkê kêm bike. Her wiha eskerên Kurd. Rêdûr mebesta wan ew e ku ew bi xwe bi xwe ewlekariya wê bigirin ji bilî ji bilî pêşmerge dê bi xwe bi xwe ew bikaribin ewlekariya bajarê Kerkûkê bi dest xwe ve bigirin. Yanî armanca ya sereke derxistina hêzên peşmerge û asayîşê ji bajarê Kerkûkê ye. Ji ber ku ev leş ev toxaya gog em behs dikin. Hemî leşkerên xwe, hemî efserên xwe hemî ereb in, taybetî jî piraniya xwe erebên şîe ne. Her wiha leşkerên kurd yanî pêşmergeyên leşkerên kurd yê ku esker bi xwe li Kerkûkê bi boneya ya de bi hiceta ji te evana ji dibistana leşkerî ya Qereçolan û dibistana leşkerî ya Zaxoyê bi hin wesayîtên sextekariyê bûne efser. Bi vê hiceta hanê wan ji nava rêzên ordiya xwe davêjin û vî rengê hanê xwe bi cî dike. Wekî dîtir di aliyê tenduristî de Wezareta Tenduristî ya Başûrê Kurdistanê bi civînekê rapora xwe ya salekê eşkere kir. Hindek hejmarên balkêş derketin ortê. Li gorî xebatên Wezareta Tenduristiyê salekê di nava sala 2008 de taybetî 51 haletên nexweşiya AIDSê li Başûrê Kurdistanê hatiye tespîtkirin. Lê li gorî raporê ji van 51ê 48 kes yabanî ne yanî ne xelkên Başûrê Kurdistanê ne. Her wiha mirina 30 jinî di dema zayînê de. Wekî dîtir 1212 haletên tecawizê hatine tespîtkirin li Başûrê Kurdistanê. Her wiha di nava sala 2008 de hejmara zarokên ku hatine dinyê li Başûrê Kurdistanê 111,405 zarok hatine dinyayê. Lê mixabin ji van zaroka 13,809 zarok jî di dema zayînê de wefat kirine. Di rojeva me ya Başûrê Kurdistanê de em dikarin vana ji we ragihînin Seyîdxan. Gelek spas dikim hevalê Rêdûr Xelîl ji Başûr ji me ragihand. Careke din roja te xweş bê. Amara Mustafa hevala me rojnamevan ji Başûrê Rojava ser xeta telefonê. Amara roja te xweş. Roj baş. Amara bele mêhnê rojava Başûrê Rojava ji te guhdar bikin tê ji temaşevanê me re çi ragihînê kerem ke. Belê Seyîdxan wek gon zanin di vê hefteyê de salvegera Yekîtiya Star li tevayê Rojavayê Kurdistanê hat pîrozkirin. Li Koban û Heleb û Dêrik û Qamişlo Hisiça şahî hebûn. Jina di vê şahiyê de şahiyên xwe li darxistin bi sloganê pîrozbahiyê û dilsoziya Birêberê Gelê Kurd Rêber Apo dengê xwe bilind kirin. Her wiha di vê hefteyê de jî konferansa çand û huner hat lidarxistin. Di vê konferansê de 49 endam tê de hazir bûn. Di vir de jî xebata salekê hat nirxandin. Rewşa tenzîmî û ya siyasî jî hat nirxandin. Gelek biryar di vê konferansê de hatin dayîn. Her wiha di konferansê de navê saziyê hate guhertin bû Tevgera Çand û Hunera Demokrat, TCHD. Di her wiha di vê hefteyê de jî Weke tev çandê hate binavkirin. Yan ji bi kurta navê xwe. Nefsa navê xwe bes demokrat taliya wê demokrat hatiye bûye tevgera çand û hunera demokrat. Belê belê çanda tevgera çanda demokratîk. Demokratîk. Tamam ciwanek jî Kurd xizmeta eskeriyê dikir li Deraa. Di sala 1989 hatibû dinyayê bi navê Mihemed Şêx Dada xwe daleqandibû li eskeriyê. Belê. Li cihê xizmeta xwe jêr dibêjin beşa pênca li Deraa. Dewletê cenazeyê wî teslîmî malbata wî kirin. Lê belê malbatê di vir de jî kuştina kurê xwe bi destê xwe derew derxist. Ji ber ku ti yanî pirsgirêkê vî kurên wa nebûn. Yani tu sedemê malbatê bi nebû ku bika kurê xwe yan bikujin yan jî lawê xwe bikujin dibêjê. Na yanî malbatê gotiye wî xwe întîhar kiriye. Dewletê gotiye wî xwe întîhar kiriye li cihê xizmeta eskeriyê. Malbatê ev tişt derew derxistiye ji ber ku ti pirsgirêkê wî nî ew tune bûn ku kurên wa xwe jiyana xwe tune bike yanî. Belê. Amara qal dikin va rojên dawî axiriyê taybetî li Rojavayê Kurdistanê gelek kesên rewşenbir bêjim ronakbirên Kurd hatin girtin agahî destê we de henin derbarê vê bijarê de? Belê di Bi rastî gelek girtin çêbûne di vir de li tevayê Rojava. Yek kesek bi navê Reşîd Sîdo jî hatibû girtin ev bêhtirî du heftiya hatibû binçavkirin. Hîn jî rewşa wî ne zelal e. Bi berî heftîkê jî yekî roşenbîr bi navê Derwêş Xalib hatibû binçavkirin. Belê hîn rewşa wî jî ne zelal e. Û gelek din jî hene bi rastî ti agahiyê me ser wa tune ye lê ema binçavkirin pir bûye li vê dî. Ya bi taybetî tabi ev bi serdegirtina van mal û kesayetan de bi taybetî bi çi ve tê girêdan Amara? Sedemê xwe ewil û ti agahî henin? Bi rastî tu agahî hîn tune ne yanî ku hebin jî ew hereketa milet e li vê dê yanî dewlet dixwaze ku bi çi rengî mabê ku milet çavtirsandî bike ji ber ku dîsa milet yanî wek ku hûn dizanin milet li vê dê li ber xwe didê hemû saziyê xwe dimeşînin di vir de jî dewlet dixwaze ku wan çavtirsandî bike û dîsa girtinên xwe dest pê bike ji ber vê yekê ji ber ku gelek girtî jî hatibûn serbest hatibûn berdan aniha jî dewlet dixwaze ku hineka dî jî bigirê. Yanî şûna wan şûna wan dabigire. Ev jî siyaseteke dî polîtîkeke dî rojane ye ku dewletên desthilatdar ser Kurda bi rê ve dibin. Amara Mistefa zor spas dikim ku beşdarbûna we û ragihandinê re. Dema we xweş bê. Belê temaşevanên hêja niha jî wek her car em ê berê xwe dine îro di dîrokê de temaşe bikin ka çi bûye rû dane anî di vê roja duşemê de bi hev re temaşe dikin. Nozdehê Çileya sala 2007an nivîskar û rewşenbîrê Ermenî Hrant Dink li Istenbolê bi teşwîqa hinek rayedar û polîsên dewleta Tirkiyê hat kuştin. Nozdehê Çileya sala 1492 yê zayînî li pey şikesta misilmanan li bajarê Xurnate û girtina wî bajarî ji aliyê hêzên Krîstiyanî ve hikûmeta misilman ya herî dawiyê li Îspanya ji holê rabû. Di nozdehê Çileya sala 2001 an de Kongreya Aboriya Kurdistanê ya yekemîn li bajarê Holenda Rotterdamê pêk hat. Di encamê de biryara avakirina karsazê hat pejirandin. Apê Wezîr me qala ronakbirên Kurd û Ermenî têkiliyê wan kir. Kesayetên ku dixwestin dostanetiya her di gela bêne birêvebirinê û her wisa jî him jî hewldanên bêjim ronakbirên Kurda derbarê kultura wan û hunera ve giştî dîroka wan de hewldanê wan hebû. Me got Riya Taze jî yek ji wa bû sedem ku xwe tê de îfade bikin. Li aliyê dî jî radyo kete rojeva we. Apê Wezîr di salên Piştî hêdî hêdî derfet jî çêdibin di nava Kurdên Ûrûsiyetê de ku lêkolîn dikevine rojevê de, derbalê rojhilatzanyariyê de we dest bi kar kir, we xebat da meşandinê. Di wan sala de yekemîn pirtûkê we ku ketine rojevê de derbarê dîrokzaniya we de û derfet çêbûn êdî hêdî hêdî te wêrekî jî bi dest te ket ku tu bikaribî bêhtir binivîsênê weke ku Çawa riya taze pejirand meqaleya te, ew jî bû rê û rêbazek ji bo te. Jê bi şûn de hinekî jî mirov dikare bêje te mîrûzek moralekî mezin jî jê girt manewî. Jê bi şûn de tiştê ku ketin rojeva te çi bûn wek pirtûk, wek kovar, wek nivîs? Ez bêjim min serê sêrî de salê nîveka salên 50 de dest bi nivîsandina Berhemên edebiyata bedew bedew jî kir û çîrok û kurteromanên min derketin. Bi giştî salên hefteyî de, hefteyê şeşa de kitêbên min hatin çapkirinê weke berevokên novêlan, çîrokan û kurteromanan. Ya yekemîn Mizgînî bû, ya duyemîn Dengbêj kal bûbû ya sêyemîn Pamp Sîpan wekî romaneke bûyerî yeke dokumentar e dereqa gundê min de û min lêkolînek ser. Ser xebatên ronayîdarê Ermeniyayê mezin yê destpêka sedsala nanzda Xaçatûr Abovyan pêk anî û du xebatên wî wergerandin ser kurdî cara yekemîn bi pêşgotin, nivîsarnasî û hemû ewên aparata zanyarî ve me da weşandinê li Yêrêvanê. Wan salan de. Belê belê wan salan de. Û yek jî min berevokeke afirandin berhemên nivîskarên Ermeniya wergerand ser Kurdî bi pêşgotinekê da weşandinê bi taybetî yên yên ser qehremanên Kurd, ser pêrsonajên Kurd. Ermeniya, nivîskarên Ermeniya gele tiştên hêja ser gelê me û û Kurdên mêrxas, Kurdên namdar, Kurdên Kurdên bi bext nivîsîne ew berhem me wergerandin ser Kurdî wek bikim hebûna xwendevanên Kurd. Lê derbarê dîroka Kurdên Sovyetê bi giştî û bi taybetî Kurdên Ermenistanê piştî hatina xwe li Ewropayê nîveka salên nodî Min gelek gotarên berfireh nivîsîn ku rojname û kovarên kurdî de derketin û bi taybetî kovara Firat Cewarî ya Nûdemê de min ji nû ve dîroka me ya kurdên Sovyetê û bi taybetî ya kurdên Ermenistanê ji nû ve min nirxand. Te xweş nû ve Belê, yanê min ew tiştên wekî ku berî hingê bi motîvên polîtîkî nedihatin gotinê û me ne jî wêribû bigota, min hêja min kir mal û milkê ew zor û zilma hikûmeta Sovyetiyê anîbûn serê Kurda, min ew jî pê re da eyankirinê û pê re jî min ew destkeftiyên me wekî dîsa hikûmeta Sovyetê bû sebeb. Wekî çanda me, edebeta me li Sovyetistanê û Ermenistanê haqas pêş de çû. Belê. Ez gotî bêjim wekî ew jî hebîye, ew jî hebîye. Belê, belê. Yanê dengê me cîhanê de dengê Kurdên Ermenistanê, Kurdên Sovyetê bi radyoyê, bi riya teze, bi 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 kitêbên me, pirtûkên me dengê me temamiya Kurdistanê bela bû. Yanê Kurda rewşa xwe, Kurdên Kurdistanê rewşa xwe bi çavên me, bi bi axaftina me dibihîstin. Û ber wê yekê jî temamiya Kurdistanê wek Kurd xwe xweşadetiyê xwişk û birê me didin. Di wexta zemanê axaftinên Radyoya Êrêvanê dihat, ji serê çiya meriv dihatin malê wekî ke radyoyê pêva bikin Kurdî bibên. Da ji bo ku dema wê derbas nebe, Belê, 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 wekî dema wê derbas nebe. Min behsa ronakbîrên me yekemîn kirin yê rêvekir bingedarê edebet û çanda me li Ermenistanê û li Sovyetê. Bi texmîna min bira gudarên min biborînin min behsa yekî weke Erebê Şemo nekir wekî rêvekirekî me bû. Me navî derbas bû. Navî derbas bû. Me ji bîr nekir gelek kesayetên wisa hebûn ku xizmet kirine ti çêtir ji min wan nava dizanê ku belkî me navê wan tenê bihîstine yan jî ku berhemê wan belkî van salên axiriyê ketine destê me ev înternet û teknolojî pêş ket. Weke Elî Ebdurehman, Emerîkê Serdar, Erebê Şemo, Eskerê Boyuk, Rezdarê Reşîd, Sîma Samet, Egîdê. Hesenê Simo bû jê re digotin. Simoyê Şemo. Simoyê Şemo bû, Xelîlê Çeçan. Ez we re bêjim. Casimê Celîl bû, Seîdê Îbo bû, Çerkezê Reş, Karlanê Çeçan, Şerîf Eşîriyan. Belê belê belê. Eva eva çi bêjim ji xeynî wayê ku em nizanin ji nav. We hinekî te we nivîskar û şaîr û kurdzan tevî hev kiriye hinekî. Giştî erê. Yanî ez we re bêjim niha kitêbeke me amade dibe. Ber çapê ye edebiyata kurdî li Ermenistanê bi vê vê sernavî. Min temamiya dîroka edebiyata kurdî li Ermenistanê daye ji bingedara dest bi kirî û jînenîgariya hemû nivîskarên me li Ermenistanê li Sovyetê. Kitêba ma kî bê çapkirinê ev kêmasî ji navê rabe. Ez sûcê we nabînim çimki sûc yê me ye. Em gotî Dîroka xwe bînin ber çavê we û we bidin nasandinê. Belê belê. Ev kêmasiya me ye, bi wê kitêbê ew kêmasiyê ortê rabe. Eger zemanê me hebe, ez ê dîroka kurdzaniyê jî. li Sovyetistanê binivîsim, ew jî rojava me de ne, ew wî çaxî wê ciyê xwe bigire. Mesela ez we re bêjim, bilî min navê bingedarên edebiyata me û kurdzaniyê çend kesa da, ez dixwazim navê çend kurdzan û nivîskar û şaîrên me yê here here bilind Herê hezkirî em bêjin. Belê here hezkirî wekî nava gel de hatin hezkirinê. Weke şaîrekî weke Fêrîkê Ûsiv, şaîrekî wekî Şemsî, şaîrekî wekî Şikoyê Hesen, şaîrekî Simoyê Şemo we got evana yên hezkirî ne û gele ewa wan asta wan bilind e. Şaîrekî weke Rizaliyê Reşîd weke we te got, şaîrekî weke Eskerê Boyîk wekî şikir îro heye li Almanyayê kar dike û ez wî dihesibînim wek şaîrekî. Belê çend meha jî mîvanê min bû. Belê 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 wek şaîrekî mezin em dikarin zêndîtiya wî de wek şaîrê mezin ew ya binirxînin. Kurdzanên Kurdzan Kurdzanên bi deng û bi nav û deng ji nava me derketin. Piştî Heciyê Cindî û Xanatê Kurdo û Emînê Evdal yekî weke Şekroyê Mihoî, Yekî weke Ordîxanê Celîl, yekî weke Celîlê Celîl, yekî weke ez kê bêjim Şerefê Eşir. Evana nava Kurdzaniyê de lêkolînên xwe derbarê dîroka gelê Kurd Kurdistanê de lêkolînên xwe hêja bi cî anîn. Wiha tiştên ev qas mirov dikare bêje ronakbir li wê dirê ça bêjin di nava cemaeta Kurdê me yê Êzidî de hebûn, Kurdê me yê bêjim Êzidî golo digotin. Lê evan jî xweşbextiyariyeke mezin e ku pirnav pirhijmareke mezin derketin xwendin derfetê wan çêbûn. Bes dixwest ez werim hinekî Va têkilî û pêwendiyê we we got li bakur têkilî we derkêre hatin qutkirinê. Ji aliyê din ve jî ji aliyê rojhilat ve bi taybetî salên sihî, çilî wek hûn dizanin Rûsya û Ermenî ez bêjim Rûsya û heta rojhilatê Kurdistanê û Azerbaycan têkilî hebûn. Navbera Rûsa û wanan de têkilî hebûn. Sovyetê bi taybetî ez bêjim mebesta min Sovyeta hingî. Wiha dema de qet We bîr dibir mesela Mihabat, Komara Mihabat hatibû damezrandinê yanî Komara Kurdistan bibêjin li bajarê Mihabatê. Belê. We agahî distandin, têkilî pêwendî hebûn wê demê yan jî we dibihîst? Hûn zanin Sovyetê polîtîka xwe himberî Kurda û Kurdistanê de eşkere nedim. Ji ber ku pêwendiyê wan hebûn, têkiliyê wan hebû ez dibêjim. Têkilî hebûn. Û em kêm agadar dibûn. Yanê weşanên Sovyetê dereqa tevgera me de, tevgera kurdî de. Ne neyênî ne jî erênî. Belê belê ya salên bîstî sî qet qet tune. Tune bû ber ku Sovyet Sovyet jî beşdarî pelçiqandina serhildana Araratê bû. Eşkere beşdar bû. Pişt re rewş hat guherandinê, piştî mirina Stalîn rewş hat guherandinê û emekê Barzaniyê mezin nemir jî nava wê yekê de hebû. Sovyetê bi cavekî hêna Xruşçov de bi cavekî nû tevgera Kurdî mêze kir û destûr dan wekî dîroka Kurdî ve mijûl bin. Dîroka Kurdistanê binivîsin. Li Sovyetê berî hingê yanê dîroka Kurdistanê tabû ser bû. Çimkî qedexe bû. Qedexe bû. Qedexe bû. Û ji Lazerê û Xalfîn dest pê kir. Salên şêstî destpêka salên şêstî de yekemîn pirtûkên yekemîn hêna Sovyetê de ser Kurd dîroka Kurdistanê derketin ya Xalfîn şerkarî bona Kurdistanê û ya Lazerêv Kurdistan û problema Kurda. Piştre guhêra navê wê ankî temam kir, pirsa kurdî danî navê wê û piştre du kitêbên din jî ser dîroka me Lazerê nivîsî. Û piştre ew ronakbîrî ew kurdzanên min navê wan hildan yê eslê xwe de kurd pêş de hatin û yê ne kurd jî yekî weke Hasretyanê Rahmetî derbarê dîroka kurda yê sedsala bîstî de nivîsîn û gelek tişt eşkere bûn. Gele tiştên dîroka me em nû wa pê hesiyan. Yanê hetanî hingê me ve ew tişt ne eyan bûn. Dîroka me ne diyar bûn. Ne diyar bû û dewletê jî îzin nedida kî dîroka me em dîroka xwe ve mijûl bin. Mesela salên sî dewleta Sovyetê îzin nedida wekî ki destûr nedida wekî riya teze de dereqa pirsa kurdî de tiştek bê nivîsarê. Tenê gereke dereqa çanda kurdî de bihata nivîsarê. Dereqa problema kurdî de tu axaftin tune bû çimki Tirkiyeyê bi xwe jî kontrol li riya teze dikir. Konsolosê Tirkiyeyê li Yêrêvanê beriya sansorê Sovyetiyê kontrol li riya teze dikir gelo çi tê de heye, tiştekî dijî Tirkiyeyê heye yan tune. Eger hebiya Moskwa dide hesandinê riya wî tiştî dibirin. Dibirê. Belê. Ewan jî Belê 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 belê. Û û yê ku riya teze mesela Heciyê Cindî û Cerdoyê Gênco riya teze Bedirxan a reşandin. Eva bû sebeb ki pişt re sala 38 a Heciyê Cindî û Cerdoyê Gênco avîtin hepsxanê. Wekî we Bedirxaniyan ra riya teze û kitêb şandine têkilî çêkirine. Lê Bedirxaniya jî endemên serokên Hoybûnê ne û Partiya Hoybûnê jî bi bi hevkariya daşnakên Ermenî çêbiye. Yê Sovyetê jî daşnak wek dijminê xwe didîtin. Daşnak Sovyet wextê sala bîstî hat Ermenistanê daşnak ji welatê wan derxistin. Daşnak bûn dijminê Sovyetê derva. Û her têkiliyên bi daşnakan re dihatin bi sûckirinê li Sovyetê. Û hemîn Sovyetê Îngilîz jî dijmina xwe didît û digotin eva ajanê Îngiliz û Daşnakan e. Ê Taşnakan e. A ev nav dihate ser Pakistane her tişt îde Belê. zelal. Xwezî mijara xwe hêdî hêdî biguherine şêweyekî Belê, dîtirê. belê. Apê Wezîr we demekê di çawa dibêjim hûn bûne Redaktorê sereke yê polîtîk yê radyo û televîzyona Ermenistanê jî we temenekî dûr de jî derbas kir, sal dûr de jî derbas kir. Tu dikarî hinekî qala wan bikî? Ez te re ez we re bêjim. Eva weke weke ez weke sansorekî bûm. Min kontrol li li hemû weşanên radyoyê, televîzyonê dikirin. Û belkî eva hinekî kerema Xwedê bû jî çimkî gelek tişt Gelek gelek materyalê dihatin belakirin me yê ku wek ser pirsa kurdî bûn, ser kurdheziyê bûn, ser welatparêziyê bûn, min çavê xwe ber wan digirt û min Yani te sansur ser Kurdan netanî. Belê belê hogirekî me Tosnê Reşîd der wê derbarê de nivîsiye û hatiye çapkirinê wekî şairekî me yî ji Başûr hat. Navî wê gavê niha nayê bîra me, ez bîşdar bûme. Gele helbestên welatparêziyê xwendin bi radyoyê, min çavê xwe bergirt, min berdan min got Bixwêne, keremke derbas bike. Yanê min min xwe dikir bin telîkê. Ebdullah Pêşrew nebû? A Ebdullah Pêşrew. Reme li bavê te be. Min çavê xwe ber vê yekê digirt. Mesele kitêbeke qewl û beytê Êzdiya hat çapkirinê. Hêna Sovyetê de tiştên olî qedexe bûn, propaganda olê. Ev ev berevoka qewl û beytên Êzdiya Ordîxanê Celîl, Celîlê Celîl amade kiribûn. Bavê wan Casimê Celîlê Remetî anî bal min wek sansor ez qol bikim wekî îznê bidim. Eger ez nebûme ew kitêb derbas nedibû. Ez rast dibêjim. Eva ne pesna pesna min e. Ew jî çi dibêjin karekî te Kurda jî dengê xwe nekir. Ew qeyl û bert bûn malê malê miletê me, malê gelê me. Belê belê. Yanê ev ev sansoriya min, ev redaktoriya min wek redaktorê polîtîkî Erê belkî bi çavekî wek qenc nayê dîtinê lê bi çavê heval û girê min qenc bû wekî min îzna gelek tişta dida. Gelek tişta da awa te siheta te xweş tu dîsa dibêjin. Lê tiştên balkêş ew e ku eva derecên herî sereke ne ku weke redakter weke serokê redakteriyê tu bikê di wir de hem televîzyon hem radya de hem şêweyê polîtîkê ce. Di wir de ew mafê wisa çawa wilo baweriya wan çêdibû ku Yekî bi nasnameya xwe Kurd li wê dirê bibe serokê redaksiyona radyo û televîzyonê. Belê çêdibû. Yê ku endemê Partiya Komûnîst a bû, Bawerî pê dihat. Bes bû, bawerî pê dihat. Bes bû. Tabî. Û ez gotî bêjim jî Ermeniya jî gava pirsa Kurdî wa dihat bilindkirinê dilê Ermeniya xweş dihat. Gelê tişt belkî Moskowayê îzin neda, destûr neda, lê Ermeniya Ermenistanê, hikûmeta Ermenistanê çavê xwe digirt. Yanê Ermeniya re dest dida wekî tiştên ser Kurda û tevgera Kurdî bên çapkirinê. Belê belê belê. Çimkî qedera me yek e. Belê belê. Qedera me û Ermeniya yek e. Îcar mixabin. Çiqas sal dor de dom kir di wê vê xebata te? Weke weke salê 64 da hetanî 80 û çend daha. O a heta 83 bû. Erê lê ez 20 salî radyoyê re girêdayê, 40 salî radyoyê re girêdayê me bi awayê awayê fermî resmî. Ji bilî te kesê dî heba apê Ê bilî min radyoyê da, radyoya Kurdî da. Ê Kurdî de ez bêjim. Radyoya Kurdî da yê yên xebatçiyê wan e daîmî hebûn. Ez ez him resmî min kar dikir radyoyê de, beşa Kurdî de. Him jî dûreke min kar dikir. Lê yê bingehîn hebûn xebatçiyên weke de 15 kesa hebûn xebatçiyên radyoyê. Redaktorê bingedar Serok berpirsyarê radyoyê di salê 55 de Casimê Celîl bû. Belê belê. Ê piştî çend sala zemanekî dirêj Xelîlê Çaçan, Xelîl Muradov bû Xelîl Muradov. Belê berpirsyarê radyoyê. Pişt re Amedê Gogê bû berpirsyarê radyoyê û û pişt re jî niha îdê kêm kirine kirine nîv saetê. Nîv saetê. Erê nîv saetê. Erê kêm kirin divên destê me nayê mesrefa wê gelek e. Heta tê bîra min. Heta wî çaqî Moskvayê dida mesref hemû hemû destî Moskvayê dihat kirinê. Piştî Sovyet hilweşiya rewşa me gelekî xirab bû. Hate guhertinê. Dixwazim xalekê li wir dê namê wê guhertinê çi bi xwe re peyda kir çi bi xwe re çê nekir. Bû sedema ku îro belkî jî me hevdu jî dît. Lê tiştên baş jî jî bi şûr xwe vehiştin. Telefonekî me ser xeta telefonê ser xetê ye ez bêjim roj baş. Roj baş heval Seyfan. Hûn çawa in baş in ez benî. Sax bê teşekkür dikem. Cewher ji Manîsayê belê. Kerem ke Cewher apê Wezîrê Eşot dîroknas, rewşenbir, ronakbir û nivîskarê Kurd û rojnamevanê Kurd îro mêvanê programa me ye. Kurdên me yê ku bi salana penaber surgûn çûbûn Kafkasyayê îro jî li welatên Ewropayê. Kerem ke. Silav û rêz ji bo te û mêvanê te jî wa jî pir zehmetiyê zor dîtine em ji bo wa jî wa însanê zordestî li wa kirê wa şermizar dikem. Heval Seyfxan ji mijarê derkevte ez dixwazim tiştekî bi te re pay bikem. Kerem ke. Îro gelê Kurd bi hebûna Rêberê Gelê Kurd û şervanê azadiyê gehiştine encamê pirî xurt û geş ku mirov dikare bêjî gelê Kurd heme rihê azadiyê dest pê xistê. Yalnız bila gelê Kurd bangewaziyekê min ji gelê Kurd re heye ji vê sêgê hilbijartina pêşiya me de tê û ya derbasbûyê gelê Kurd Siyaseta akp a dirûyî a sêrûyî dît li ser Rêberê Gelê li zulm û zora ser Rêberê Gelê Kurd dike li ser gelê Kurd û bombardûmankirin û wêrankirin û kuştin û her tiştekî berdewam dike ji bo hilbijartinê li her deverekê Kurd lê jîn û jiyan dikin. Erzaq û kömür û torba û filana dağıtmîş ke bila gelê Kurd viya bizane tevî wextê mirov li memleketê di zemanê derbasbûyî de mirov pezek heywanek ser cêrkê goşt dixwar hestît avête ber sa bila miletê me wisa bizanî eve kemik in yanê hestî ne avê ber me çimkî Baş e, min dixwest pirs bikim. Min dixwest pirs bikim vê heftiyê berendamên ku şaredaran gelek cî û devera hatin eşkere kirin li cem we li Manîsa jî kes diyar bû. Dê berendamê wê kî bê? Heval Seyfxan îro şaredarê me ê Turgutê jî dewa milî di nav mehela de ew însanê ji we re Ilişkî bi wa ve girêdahiya we heye, weka renduevelî heve dixwazin li mala top dibin. Siya li ser vê siyaseta kêlî û ya qirêjî mijûl dibin. Belê. Gelek spas dikim. Û li pê wê ve jî dahatme û erzaq û çiwala û tişta mişta dahatmişkinê de dike. Ez jî viya dixwazim ji we re par bikim. Eve jî tevî weke mirove hestiya ye, goştê xwe hestiya tu avê ber sa yanî bi wisa gere bê famkirinê başka na mirov nikare deyne serê. Belê tu dibêjê gerek kurd nehesidin wê siyaseta ku bi riya partiya sereke ya AK Partî bi navê Îslamê tê birêvebirin. Kurd. Belê. Di bin wê bandorê de nemînin û nehesidin wan yan jî çi dibêjin rojekî berê roja dîtir bêhtir di nava cimata xwe de miletê xwe de hevgirtina xwe ji bo xwe tiştekî sereke bigirin. Spas dikim Cewher ji bo başdarbûyîna te. Dema we xweş bê. Recep ji Başûr dem baş. Dem baş Seyîdxan. Serçavê min bi xêr hatin birêz Recep kerem ke. Sax be spas dikim çawan baş in. Gelek spas dikim silametiya we saxiya we dixwazim. Rêz û silavê min ji bo te û mêvanê te heye. Serçavê bê. Bi xêrhatina min mêvanê te dikim ji Qafqazyayê. Serçava. Spas. Nizanim ew bernama we ya îro ya Roj Baş Kurdistan tewera wê ser çi ye? Mijara me hinekî serpêhatî û hinekî çawa bêjin li ser çand û dîroka Kurdên me yê bêjim yên Kafkasyayê ku me îro xwest birêz Wezîrê Eşo re parve bikin. Bi xêratina we tê dikin. Wala em ji nû ez rabûm ji xewê min berê xwe kire ku bernama Roj Baş Kurdistan ez ji mêja were ez bi lêvî bûm ku tevlî bibim bes min nekarîbû heya niha tevlî bibim. Ê li wa niha saet li cem we çiqas e? Saet li cem me nêzîkî 11 dibe, 11 kêm 20 deqe ye. Hîn hûn di xew de ne, 11. Ê wala hêşta em taze ji xewê rabûne. Ne hûn taze ji xewê rabû wellahî hûn wek memûran hûn wek tê wek memûrê ku îro jê re tehtîl bê jê re betlane bê. Yanî saet 11 nîvro ye. Tu jî wê sibê Kekê Seyîdxan ger tu cem me be wê sibê zû tu raz rabibe ji xewê û devera me jî nizîkî parastina medya ye herêma Biradost. Ha hûn li herêma Biradost in belê tê digihêjim. Ji ber kar û barê xwe hinekî hûn bêjim carna ji pêdivî ya xewê jê ye. Belê tiştekî got bêjê em te guhêdar bikin û telefonekî me êdî heye. Spas dikim memnûn im dema te nagirim û ez pê xweşhal bûm ku tevlê bûm û silav û rêzê min ji te û mêvanê te û hemû karmendên Roj TV heye. Gelek spas dikim. Çax û demê te xweş bin birêz Recep. Silav û rêz ji bo we. Ararat roja we bi xêr be ji Salmas. Roj baş, roj baş Kurdistan, roj baş hevalê Seyîd Xan, Roj xweş be. Hûn çawa in, rewşa we çawa ye? Vezîrê Eşo spas, bi rastî ez hatim min navê Vezîrê Eşo dît, ez ket Eşoyê Mamedî, bi rastî ez niha dikarim bîrayîna Eşoyê Mamed zaten wextî mirov dikeve bîra însanê mezin Eşoyê Mamedî jî Kurdekî qehreman bû, bi destê di rejîma Şahê Îranê hate bêjim şehîdkirin û bi destê xiyanetê. Em naxwazin mijarê ez naxwazim biaxivim. Belê. Bes ez dixwazim şerekî vere bêjim, dêje em Kurdistanî ne. Apê Wezîr wê bera helbestekî ji me re bixwînê. Belê. Kerem ke Ararat. Em Kurdistanî ne, em Kurdistanî ne. Ararat telefona ser xetê. Ararat eger tu ne ser xetê bê careke dû te hewl bide mê helbesta te guhdar bikin. Nizanim telefona te çû. Hêvîdarim tu hewl bidê careke din. Kesî dî heye ser xetê an jî em dewam bikin sohbeta xwe. Mihemed ji Şingalê roj baş. Roj baş Seyîd Xan. Serçavê min re hûn hatin hûn çawan in? Li Şingalê rewş çawa ye ez benî? Walla rewşa Şengalê zor baş e. Serçavê min fermo. Hinike dem întîxabatan ke înşallah serkeftin bona me ye. Ser serê min xêr bê. Memnûn teşekkür ettim. Ser Û çav. spas bo mêvanê te. Her bijît. Her bijît. Bes em hez kin ew wekû li Yeketiya Sovyetî, Nermiz Ermenistanê. Belê. Ew hindek pêzanîna li ser Barzaniyê Nemir, kanê hatina wî û zivrîna wî û xebata wî ya Yeketiya Sovyetî kanê bi çi reng bû û çawa bû. Em hez kin hûn gelekê li ser vê dîrokê bax bikin. Belê ser çavê min. Memnûn teşekkür dikim. Gelek spas dikim, gelek spas dim. Gelek dem çend bû demê demê te xweş bin careke dî. Ararat careke dî roj baş. Roj baş, bibexşin hevalê hêja ez serê barê me. Demek hat zû diçê ez ê wextê te negirim got helbesta te hazir bê em guhdar kirin zû apê wezîr. Zor spas. Kerem ke. Em Kurdistanî ne, Kurdistan welatê me ye. Ser çav. Welatê dagîrkera nîne, gerîllahên apoçî deşt û çiyê ne. Em Kurdistanî ne, rizgariya Kurdistan, rizgariya Kurdistan bi destê gerîllahên apoçî ne. Birêz Apo serokê me ye, ew sonda rasta ser zarê me ye, ew serok û rêber e, ew bo Kurda pêxember e. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Serok Apo. Spas dikim, spas Hararat, silav û rêz ji bo cemaeta me, gelê me yê Salmasê. Dema te xweş bê. Ezîz serxetê telefonê. Ezîz roj baş. Ezîz roj xweş. Roj xweş ser çava. Çavê we ser gula bin ez benî. Çanin. Gelek spas tu çawa yî? Xwedê saetê bide we. Ser serê min kerem ke Ezîz. Ez silava dişînim serokê me re, şervanê me serê çiya. Ser çavê min ser serê min Ezîz can. Em malbetek malbete şervanan e. Ser çavê min. Hûn Yêrîvanê ne, ne wisa dengê we tişbê êwir. Erê Yêrîvanê, dayik bavê min silav dike her çar parçên miletê me. Ser çava. Silavê me heye mêvanê we. Ser çavê min, ser serê min. Wezîrê Eşo belê ew jî çi dibêjin hemwelatiyê we ez bêjim yê Yêrîvanê ez wisa bêjim Ezîz. Kerem ke. Dengê tele. Bavê min dayika bavê min dayika min silav dişîne. Wezîrê Eşo nas dikin. Ser çavê min re. We gelek navê mêvanê me dan, gelek navê xwendkarê me dan em gelek şan e. Ser çava. We gelek xebat birine seba. Ez li dê bavê te silav dikim. Apê Wezîr silavê xwe li dê bavê te jî hene. Belê belê. Navê bavê min Memê ye, nas bike, Memê Biro. Vay serçavê min, serserê min. Her silava dikim, bavê te jî, dayika te jî, hemû neferê, hemû malbeta we. Ezîz tu xeta ser xetê hîne. Ser xetê me. Belê gotina te em yê. Gotina min kutaşê serketin dixwazim sala miletê Kurd. Ser çava. Em zaf razî ne wekî hûn gelek baş bedew dixebtin em miletê me gelek pê we pêyî de diçe pê gotinê we pê dîtina me. Belê Ezîz can. Silav û rêzim. Gelek spas dikim ji bo cemaeta me yê Yêrîvanê re bi giştî yên silav û rêzê me hene. Hêvîdar im rojên xweş û geş yê we bin û spas dikim ji bo beşdarbûna we. Birêz Celal roj baş. Roj baş, silav rê, silav hurmet. Birêz Celal roj xweş. Roj xweş, silav rê, silav hurmet, mamosteyê ca û delal. Nizanim ca ne ew rewş. Birêz Celal roj baş. Roj baş, silav rê, silav û hurmet. Deng Silav û rêz, silav û hurmet ji we re. Dengê we nayê stûdyo eger hevalê me hewl bidin. Belê. Kerem ke ser çavan. Deng hat. A deng hat. Belê silav hurmet ji bo te û ji bo bernama te, ji bo giranbihayê kekê Wezîr ku ji Sovyetê ew ked emeka ji bo gelê xwe daye bi em bêjin bi dehê salan in gelek rewşenbîrê me yê ku li wê derê di kesereta Kurdistana xwe û miletê xwe de ew pirtûk zanyar ya ku derxistine ji bo gelê xwe em wan pîroz dikin libo libo temama ne yek bi tenê. Tevî jî wisa ne lê pirseka min di serî de ji mamê wezîr heye eceba di derfetê îro de ev halê kurdayê ku dibînin ku tişta borî ye yanê di ber çav de derbas dikin çiqas dikarin werin dizanin cemaeta me gelê kurd cemaeteka nexwendiye wila tercüme zaf dîtine lê ji Tercüma jî yanê mînak negirtine. Yanê çiqas bikaribin wan têxine nava hereketê, yanê tevgereka yekîbûnê bine çêkirin. Em evî ricayê dikin pirsa min jê ev e. Di niha jî di Rojhilata Navîn de yanê bi felsefa serokatiyê gelê Kurd motora demokrasiyê ye. Gelê Kurd gereke bi xwe bawer be. Yanê Kurdê xwe be. Ne Kurdê Amerîka û yan ê Ereb û Tirk û Farisan be ji bo ê Xwedê bira Tirk evanana wana nebin li wan nebine xweyî di rojê wehayê bi serketinê de pir wana wisa xapandine. Bira Kurdistana xwe jî bi xwe ava kin. Yanê Kurdistana Kurdî be ne Kurdistaneka bi destê Amerîkayê yan bi Farisa yan bi Tirka yan bi Ereba be. Îro anîne hane leysikê mezin li ser têne leyisandinê Fethullah Gulen ma qey nizanên ma qey dînê xwe nas nake gelê Kurd. Gelê Kurd ji Îbrahîm eleyhîselam de heta îro xweyî bîr baweriyeka rast e ku ji dinyayê re bûye. Yanê medeniyeta dînê îslamê jî medeniyeta jiyana însana jî ji boyê Xwedê ma qey dînê Ehmedê Xanî têra me nake. Dînê kek Melayê mezin Mistefa Mele Mistefa şehîdê nemir qey dînî wî têra Barzaniya nake ez herî ji wana re wan rexne dikim. Ma qey nedîtine ma qey Şêx Ebdulayê Nehrî nedîtine ma qey dînê xwe nas nakin ku bi Ebdula Gulgenî ve Fetullah Gulgenî ve dixapin. Îro deh heb li wê zanîngeh vekirine ew jî simirge ye yanî her zarokekî 1500 dolar e îro e çi ji wan distînin yanî ewqa feqîrê kurde hene ewqa kurdê bêziman hene yanî mamosteyê me yê ku nikarin îdara xwe bikin hene yanî kultura xwe zimanê xwe pêş naxwin. Tînin tên ewî marê xistine paşka xwe zarokê wan tev dibine dijminê wan. Belê. Li ser vî ez hez dikim gelek em hişyar bin, em hîvî rica dikin konferanseka navxweyî rojek roja zûtir ku çê nekin Kurdistan hate firotanê, Kurdistan çû dîsa Kurdistanê belav kirin evî çima lê nabine xweyî Belê. ji boyê Xwedê. Gelek spas dikim gelek spas dem û çaxê te xweş bin Celal. Seîdê Riza ji Seîdê Riza ji mala dengbêjên Kurdên Ermenistanê. Roja we bixêr. Birêz Seîd roj baş. Deng nayê me na çê birêz Seîd jî. Belê spas dikim eger derfetê wan hebin dikarin careke dî hewl bidin ew jî dikarin çend gotinê xwe me re parve bikin. Spas dikim careke dî ji kesên ku bi riya telefonê xwe gihandin me hinek qala yekîtiyê kir, giringiya yekîtiyê ji bo giştî Kurdan, pêdiviya wê bi taybetî jî Kurdên Asya ya jî Kurdên Kafkasyayê. Me Me qala kesayeta kir careke di kar û barê tê yên radyo televîzyonê û nivîskarê û rojname û kesên dîtir vir de wir de. Lê li aliyê din jî me xaleke dî me got min ji bîr nekir em ê wê jî xilina rojava xwe bû ji ber ku te gelek ji wan dîtin jiyayê. Kesên kesên ji bilî dîrok nivîsandin, helbest nivîsandin di edebiyatê de, di romanê de, di çîrok û serpêhatiyan de Yê ku bi devkî jî gelek çîrok û serpêhatiyê me, mirov dikare bêje roman û edebiyata me yê devkî jî hebû li wê dirê. Belê. Ku Radiya Yêrîvanê serkarî jê re kir, kesayetên mîna Şeroy Biro jî den rûdan, Belê, belê. kesên weke Gerevetê Xaço rûdan û Belê, berî belê. ê ku êca em nas nakin navê wan gelek kesayetê dî hene ku we bi wan re hevaltî kiriye weke Sûsîka, Simo, Aslîka, Qadir Zadîna, Şekir, Efoy Esed, Çi dibêjin û Egîdê Cimo weke weke muzîkjen, weke Xelîlê Evdile, weke hunermendekî mezin Arsên Polatov kesayetên wisa jî rûdan li bêjim nav Kurdên Kafkasyayê de. Belê belê. Ewan jî ew jî ronakbirên Kurd di edebiyata Kurd û strana Kurd de bûn. Belê belê belê. Ez hema ji salên yekemîn de ez şade û agadar bûme. Wekî çawa bingeha fonda radyoyê ya stran û muzîkayê hate danînê û merivên yekemîn wekî ki bûn bingedarên wê rind bîra min tê Egîtê Cimo bû, Remetiyê Şêx Şamilê Beko bû. Ev her du jî muzîsyenên me ye mezin in. Yên sereke bûn. Yên sereke û yê mezin in. Yên nava dîroka me muzîka kurdî de Egîtê Cimo û Şamilê Beko muzîsyenên me ye pir mezin. Û pişt re ev dengbêjên me yê jin û mêr hatin holê, hatin dengê xwe dan radyoyê û bi wan re jî çend kesên eslê xwe de ermenî weke dengbêjekî weke Karapêtê Xaço mezin, dengbêjekî weke Şeroyê Biro dengbêjê mezin. Me ev ev kes hemû dîtine, ez re xwe rûniştime. Yani we jiyan parve Erê ez û Egîdê Cimo hogirê heve gele nêzîk in. Egîdê Cimo erê. Belê em hogirê heve Bes gelek. eger derfetê wî hebana mê bê silaveka xweş ji bo wî ne. Belê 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 ez silava Egîdê Cimo û hogirê xwe yê ezîz re dişînim. Min dereqa wî de gotarek berfireh nivîsî, min hinekî berpirsyariya xwe hindava wî de qedand. Lê em gotî tu cara ji wî wî bîr nekin û yê ku weke wî, yê ku ew xizna xizna hûnera me ye stranbêjiyê û muzîkayê hiştin nehiştin bimire û fondeke dewlemend li Radyoya Êrêvanê çêbû. Min dixwast wekî ew fond bigihîşte destê Kurda ber ku hezar olecax hene ne ku qest ne ku qest dikare bê hemdî meriv jî tişt inda bibin. Wekî ew ew fonda ku dew zengîn wekî Radyoya Êrêvanê de çêbiye ya stran û muzîkayê bibe malê temamiya Kurdistanê. Bibe malê gelê Li encamê de gelek Kurdan, gelek Kurdan bi zimanê xwe bi riya bi riya Radya Yêrîvanê hestên xwe bihîstin, hestên xwe parastin teradeyekî ew deng û awazê ku hatin. Em zanî çi, em hinekî em Kurdên Sovyetiyê hûn gelekî pesna me didin, em hinekî xweretiyê nekin. Me berpirsyariya xwe em nava azayê de bûn, me berpirsyariya xwe hindava gelê xwe de bi cî anî. Lê gelê me jî nava êgir de bû û lawên me berê xwe davîtin nava êgir bona azadiya welatê xwe. Ev jî heye. Rewşa me ji ya wan çêtir bû, ya gelê me li welêt çêtir bû. Em xwe retê nekin. Lê me me berpirsyariya xwe bi cî anî, belkî ne temam lê em ez gelekî xwe serbilind dibînim wekî hinekî min jî Wî warî de kar kiriye, hinekî min jî alîkarî da. Belê, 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 belê. Serbilind in. Tiştên herî balkêş di wan sala de ku li Bakurê Kurdistan rewş hinekî çilmisî ye. Belê. Çend serhildanê ku qewimîn heta salên çilî, Belê. mirov dikare bêje sihî, şûnda hêdî hêdî rewş di wergerê tiştekî dîtirê. Belê. Hewldan hebûn li Rojhilatê Kurdistan hêdî hêdî ew salên çilî şûnda ew jî Belê. tê tê têkbirinê. Li Başûr hewldan henin careke din ta radeyekî ew jî rawestiyaye. Li Rojava qet deng nayê. Ji bilî çend rewşenbir û entelek bêjim ronakbirên Kurd ku hewl didin lê di encamê de rewşa Kurdan tiştekî dî bû. Lewra dengê Yêrîvanê bi riya deng jî bê, bi riya stranê jî bê, bi riya çend gotarên devkî jî bin yên cimatê bêjim çîrok û serpêhatiyên wan jî bin wesneke geleke mezin bû. Ku ji Kurda re çêdibû kesê ku derfetê wî hebiyana guhdar bikirana. Belê. Yanî ew ji bo Bakuriya ez dibêjim. Belê. Taybetî ji bo Bakuriya ez dibêjim. Ji aliyên Serhedê bigire heta Mêrdînê Bota, Sêrtê Xerza, seranser heta Amedê, mirov be ji herêma navîn guhdar dikin derfetê wan hebûn. Belkî Kurdê Meraşê nizam yek yeka çend ronakbirê Kurd ya li Entabê ya li Meletiyê Yan Sêwasê, Erzînganê, nizanim rewş çawa bû. Lê va herêmê ku min jimartin derfetekî wan hebû ku her kesî dizanibû dengê Yêrîvanê Kurdî, zimanê Kurdî tê axaftinê. Em werin tu dixwazê van salên dîtirê ku we gelek salên karê redaksiyonê we birêve biriye, aliyê wergerê de jî we kar xebat kiriye, taybetî beşa Kurdî ya Radya Yêrîvanê de. Wergera zimanê Kurdî jî we li wir dikir. Belê belê belê. Yanî weşanên weşanên radyoyê zemanekî yê hetanî 94 a nava van zemana de min ez wergervanê bingehîn bûm yê radyoyê yê salên dawî. Zemanê xwe de yekî weke Mîkaîlê Reşîd helbestvanekî me yî mezin bû. Ew bû wergervan. Piştre Çend kesên din ê werger bi cî danîn radyoyê û û min jî ez zemanekî jî ez sala heştê û sisiya de ez bûm werger wergervanê bingehîn di radyoyê de. Hemû weşanên me wekî ku ji ji gotar û şiroveyên bi zimanê rûsî û ermenî pêk dihatin min wergerandin zimanê kurdî û ew dihatin weşandinê. Ew ji te re dibû sedema ku bêhtirîn. Erê. Îcar lê ew ez îcar diwestiyam. Roj hebû min hetanî. Hewqas kar hebû. 20 rûperî min ji ermenî û rûsî wergerand ser zimanê kurdî. Îcar ez êvarê dihatim min dixwast berhemên xwe yê edebiyata bedew binivîsiyana em bêjin çîrokên xwe tiştên xwe mejiyê min diwestiya min nikaribû bikira. Yanê ew tiştên radyoyê me dikir Bona gelê me pêwîst bû, bona radyogudarên me gelekî pêwîst bû. Lê belê karê min î ne şexsî yê nefsî şûnda diket. Min pirtûkê xwe nikaribû amade bikim, ez diwestiyam. Lê belê ew ew tiştekî pêwîst bû wekî min dikir û û ez gelekî serbilind im û spas dikim ji we hemiya wekî hûn kirina me ronakbîrên Kurda, kirina Radyoya Êrêvanê bi taybetî wa dişêkirînin, bilind dinirxînin. Em gelek gelekî kêfxweş in. Lê em dîsa ez dibêjim em quretiyê nekin, me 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 berê xwe nedaye şêr, me xûna xwe nerijandiye, me qelema xwe gerandiye. Ez heyrana wan law û keçên me bin yek xûna xwe rêtine bona Kurdistanê şehîdên me li Kurdistanê ewana ewana ev roj nêzî kirine. Îro Ez wê fikrê me wekî bêhêvîtî gotî bal me tune ve, tevgera kurdî ketiye nava warekî sa wekî îdî hew dagîrker hew dikarin pirsa kurdî çareser nekin. Apê Wezîr berî ku em werin hinekî ser pirtûkên te û berhemên te bisekinin, em ê berê xwe din hinekî careke dî wê dirê ji ber ku demeke tund bûye ku tu çûyî hatî taybetî te careke din Mirov dikare bêje te xwest wan nifşa bibînê, derûdor bibînê, xizmê xwe bibînê, malbata. Ji kesên ku nifşê te bûn tu çûyî kî maye niha li Kafkasya li Rûsyayê? Ez we re bêjim. Te kî dît? Va her du meh du meh çêbûne wisa? Sed mixabin pir kêm pir kêm mane. Hinek ronakbîrên me belkî ji zeman zûtir jî çûn rama Xwedê. Ji qehra, ji cihîlbûnê, hilweşana Sovyetiyê bû bela hat serê Kurdan. Me qala wê kiribû, me gotibû em ê werine wê xalê. Erê. Tu dikarî ji wir jî dest pê bikî. Belê. Ew werger çi para peyda kir? Mesele ez çûm Moskwayê, hogirê min î nêzîk Ezîzê Cewo ne li wir bû lê Tambovê bû, em pê telefonê hev re hatin girêdan û her roj Têkiliyê me bi hev re hebûn. Belê. Ezîz bû û gundîkî min jî dîsa ronakbîr, muzîsyenekî, dengbêjekî baş Rafîkê Kamil. Rafîkê Kamil, belê. Min Rafîk dît û hezkiriyê min e. Û Rafîk Ezîz ez wa hildigirtim nava ruhê xwe, ez gelekî kêfxweş bûm bi wan re. Lê mixabin ê mayîn tune bûn yanê tune ne. Yekî weke Çerkezê Reş wekî ki talant bû û zanyarekî mezin bû, ew jî beriya salekê çû rehmetê. Û eva bona min dora min xalî bûye. Ronakbîrên hogirên min hema hema nemane. Eva bona min gelekî zehmet e. Gelekî dijwar e. Û xerîbî jî hemî ser de hatiye gelekî zehmetî. Gelek kesê ku ji Ermenistanê ku ji Tirkîsê derketin sedemên bêjin birçîbû û eborî û wirde wirde. A mesele Aslîka Qadir niha li Almanyayê ye. Carna têkiliyê me bi hev re hene. Têkiliyê min û Tosnê Reşîd û Nûra Cewarî hinekî kêm in çimkî gelekî dûr in dûr in. Ê birayê xwe re bêje hemî têkiliyê min û eskerê boyî gelek hene. Gelek nêzîk em têkiliya çê dikin. Û Celîlê Celîl li Viyena ye. Têkiliyê me hene. Ordixanê Celîl çû rehmetê beriya salekê. Gelek çûn gele hogirê. Yê ku çûn êdî Ûrûsiyetê belav bûn li bajarên Ûrûsiyetê belav bûn. Belê belê belê. De malbat. Yanê yê ronakbîrên me ye bi nav û deng kêm mane. Na li Ermenistanê Karlênê Çaçanî ye. Meksîmê Xemû ye serokê beşa Kurdzanî ye dîsa li Akademiya Ermenistanê û çend kesên din in. Yê Tiblîsê kesê ku tu nas dikê mayî hene? Hene Tbilîsê hene yê ku ez nas jî dikim Keremê Anqosî mesele erê ronakbîrekî me me yî hêja ye. Lamara Paşayê ve kurdzaneke hêja ye miletzan etnograf e. Ê birayê xwe ra bêjim Ando ye, Andoyê Çildergûşî ye, wênekêş e, welatparêzekî hêja ye. Tbilîsê nifşa nifşa bingedarên edebiyata me li Georgiayê ewana êdî tune ne, rema Xwedê li wan be. Baxçoyê Îsko bû, Ezîzê Îsko bû, Celîlê Haco bû. û çend Morof Mamedov bû û çend kesê din bûn. Bira rema Xwedê li wan be Cerdoyê Esed bû. Evana çûne remetê nifşan nû jî hê çê nebîye. Yê ku bêjê ewa jî danûstandineke we dûr diçine. Em ê bên Kurdên ku di salên sihî bi şûn de sihî çilî gelek ji wan belkî pêncî nizanim hûn çêtir dizanin kesê ku çûne Asya Navîn jî li wî alî nizanim têkilî çiqas çêbûn çênebûn li gel we ez wêna nizanim. Beriya ku em derbasî wê dirê bin em stranekî xweş guhêdar bikin. Ser çavê me. Ji ber ku te stranbêja ra zêde maye. Belê belê belê. Bera me bibûrînin belkî stranê stranên ê radyoyê hene nê şeroyê biroyê lê wek dîmên li cem me kêm in nînin dîmênê wî. Em ê straneke xweş guhêdar bikin ku ew jî ji dengên bêjim yên Kafkasyayê Kurdê bêjim Ermenî bi eslê xwe gerebêt em ê guhêdar bikin. Ji bo hemû temaşevanê me û ji bo Wezîrê Eşo. Em ê stranê guhdar bikin. Heval hogrê me çûne mexlûbî şêxa û tewafîka digelî kê kurde û keçik digolê lê dayik heyranê û bişîne pey lawikê metînî delalî malê û bira bêye nava sîng û berê min keçikê wê heke tê min dixwaze bira gelo vê min bixwaze û heke tê min direvîne bira vê min revîne we her kem narevîne sibê wê bi mirêkîn hey lê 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 hey lê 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 hey delalê Ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirin ay dom hey domê. Bila jinî ve şevan û pêştê ye, bê nava xal û xitê bi gerdinê ye. Herê devê xwe têxe ye, bo xazî qirikê ye, nava hilê mircan û malîkê mirê binê ye ye. Heta devê te bigihîje binê qulpê guharê min ê heyderî heylê lê heylê lê lê heylê lê lê heylê lê lê û lê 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 heydelalê. Ay feleka me xayne ye gidî me dixapîne me re nayê dom hey domê. Feleka me xayne ye, me dixapîne mirin aydo. Beleş gerevitê Xaço lê lê dayikê me guhdar kir hinekî hestê me bi xwe re birin. Belê. Lê çiya û zozana em gerandin. Belê. Dengekî xweş û zîz û zelal yekî weke gerevitê Xaço Egîdê Cimo jî pê re. Belê Egîdê dixe. Belê belê belê. Egîd ji me anê bîra xwe di vê navberê de. Belê. Helbet ewan jî wesna herî wesna herî bêjim tiji hest Yek jê ew bû ku cimat li kêleka Hevrûnê çend miqama, çend bêjin stranên xweş li gel van kesên pispor rûnê û guhdar bike. Ew bîranînên herî taze bûn belkî. Vê kêliyê jî belkî hestê me tev digere ku pê nebû nesî em pêrgî van însana bibin, wan ji nêz de binasin ku ew jî bibê derfetek derbarê serpêhatiyê wan de jî danûstandinê bikin ji we re. Şûn xwe ve tiştê ku me hiştin belkî ji bîra me naçin. Helbet surgunî, penaberî, jiyanekî ku ne bi dilê me bûn, ne daxwazên me bûn, lê gelek der û dor bûn sedema ku em jev hewqasî cuda bûn. Tu wan roja çawa dinirxênî ku îro jî kêşeya Kurd gihiştê astekî, wek te gotî êdî law û keçên Kurda dawa doza xwe dikin, qala nasnameya xwe dikin û her roj dibêjin azadî ji bo me nêzîktir dibe. Wan hesta mirov belkî bêhtir radigirê, bêhtir xweşbextewar dibe ku Nêzîktir dikin rojê azahiyê. Belkî jî ta radeyekî em ê dilê wan kesên nemir jî şa bikin. Ez xweş bînim yanê dîtina min timê xweş bîye ber bi duwe roja me, roja ber me, roja ber gelê Kurd. Tiştên ecêb dîrokê de carna dibin. Carna tiştên wekî ke qet sewdê meriya re çê nabin. Tiştê êsa bûyerên êsa çê dibin cîhanê de. Eger bûyerên yê qenc bi fikra qencî êsa çê nebin jî yê nişkê ve. Tevgera Kurdî haqasî kamil biye gihîştiye wê astê wekî ne dagîrker û ne jî cîhan xwe Ewropa nikarin heyîn û doza gelê Kurd înkar bikin. Gihîştiye wê wê astê tu dibêjî. Gihîştiye wê astê. Yanê tevgera Kurdî xûna lawên me gihandiye wê astê wekî pirsa Kurdî bi goveka navnetewî ne ku tenê hatiye naskirinê lê ketiye rojavê wekî gotî ew pirs bê helkirinê. Waye. Waye. Apê Wezîr em hinekî qala va berhemên te bikin. Te qala mizgînî kir weke hem roman hem edebiyat hem meqala û hem jî serpêhatî û bîranînê got û wek lêkolîn jî kirine. Bi taybetî dengbêjê kal bûbû ser sîpan. Belê dengbêj kal bûbû ew noveleke min e ser ser Dengbêjê me yî eyan Şeroyê Biro. Te ser wî jî nivîsand. Ew e hema dengbêj kal bûbû serpêhat dike wê berevokê de ser Şeroyê Biro ye. Ser Şeroyê Biro ye. Dîtina min wî ye. Yanê ez ez bextewar im wekî rex Şeroyê Biro pir cara rûniştime li Tbîlîsiyê. Wextê em diçûn şaya mêrê meta min ez dibirim kêleka Şero zanibû ez strana hez dikim. Newsa. Yanê ruhê min nava. Qet te kilam li stran tiştî wisa negotin. Ruhê min min kilam gotine min caniya xwe de got heta niha jî dibêjim. Xwedê. Ewa xweş e. Lê ez stranê be hinek hene mêr wextê divên divê ber ber tendûrê kêleka pîreka xwe rûdin strana divê. Ez yê ber tendûrê me. Ew jî xweş e. Lê lê ruhê min nava stranê kurdî û muzîka kurdî de ne. Ez metel dimînim. Zanî çi, ne ku ez dibêjim, temamiya cîhanê pisporên hunera stranbêjiyê û muzîkayê yên ermenî yên Ewropayê îzbat dikin wekî hunera kurdî ya stranbêjiyê û muzîkayê hunereke ne ku tenê dewlemend e, hunereke pir kûr e û gelekî awazxweş e. Awazên wê gelekî xweş in, awazên kurdî. Ez metel dimînin wekî carna ciwanên me dibin motacê stran û muzîka derva. Derek heyî. Yê hinikî hinikî wa sivik û direqisin û ew dibin, yê me bîr dikin. Em gotî bi bi televîzyona xwe eva berpirsyarîke we ye jî ya Roj TV ye. Wekî em stranên kurdî, muzîka kurdî ên xweş yê bijare haqas bidin. Wekî nava ruhê ciwanên me de rûnî. Çimkî ciwanên me neban bûne ji stran û muzîka kurdî. Ji keleporên me yan Belê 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 belê. Îja ew dewlemendî ew xizna wekî ku gelê me çêkiriye wekî xelkê dinê ji me hildidin dibin diçin carna ser navê xwe raberî dinyayê dikin. Em bi wê xwedî dernakevin. Em divin divin heyr û motacê stranên dinê. Ê miletên dinê. Ê miletên dinê. Ez qusûrê naynim ser yên miletên dinê. Lê berî hemûşkî çimkî nava stran û muzîka me de ruhê kurdîtiyê ye. Pê mejiyê kurda, pê fikra kurdî hatiye çêkirinê. Ew jî eger em stran û muzîka xwe gudar nakin û jê hez nakin ew jî awakî asîmîle bûnê ye. Weke ziman. Dejenerasyoneke bi serê xwe, belê. Belê. Ber wê yekê jî ez bi vê televîzyona we ez hîvî ji ciwanên me, xort û keçên me dikim. Şerê biro nas bikin, guhdar bikin. Belê belê, pir guhdariya stran û muzîka kurdî bikin. Wekî nava rayê wan de rûmî rûnî jê hez bikin. Weke min. Min re ruhê min, emrê min nava stran û muzîka me de ne. Ez çiqas jî xemgîn bim, wextê straneke kurdî yek xweş dibihêm yan jî awazekî kurdî dibihêm, ew xemê min giş bela dibin, tu dibê qest qet ew xem. Ya tiştekî dî hebû ku min gava dî ji daxaftina xwe de got birêz wezîr, ewa sermayeya herî mezin ya Kurda bû, yanî bermayîna sermayeya Kurd ya herî mezin bû ku denbêjên Kurd belkî ji dîrokzanê min bêhtirîn hewl dan ku bi zimanê xwe serpêhatiyê me bibêjin. Belê. Çavkaniyên herî sereke bûn. Belê. Li Bakur jî wisa bû, li gelek cî û deverê dî herêmên dîn ên li welat jî wisa bû. Belê. Di encamê de kesên weke Şerê Biro nabin nesîb ku xwezla derfet hebiyana mirov ser jiyana wî û serpêhatiya wî û xebatên wî, kirinên wî û stranê wî binivîsandana bi rastî. Belê. Kurd muhtacê vê ne. Evan însan ev tabloyên wisa ji nav Kurdan derketine. Belê. Carekê dî Şerê Biro na rabê nav me. Na. Lê xwezdak te gotin nifşên me îroj bikarîbanin di wan dibistana re weke ekol Şeroy Biro ji bo xwe danîbana sereke û ser wî hîmî mezin bûbane. Belkî hestê me tiştekî dî hîn xurtir û gurtir bûbane. Ez bê hêviyê me. Şeroy Biro ji ber ku bi xwe weke çavkaniyeke kûr ya dengbêjên me yên Kafkasyayê bû û gelek kesayetên din. Belê belê belê. Em ê telefoneke xwe dî ya rojnamevanê me Birêz Mehmet Elî Aktaş li ser xeta telefonê ji Amedê em ê rojeva Amedê guhdar bikin û şûnde axaftina xwe berdewam bikin. Belê roja we bi xêr bê. Roj baş. Ser çavê me. Hevalê Elî belê rojeva Amedê em ê li we guhdar bikin tê ji temaşevanê me re çi ragihînê? Belê berî ku min rojevê ragihînin em dixwazin hinekî du çend tişt bûyerên girîng hatin rojevê em dixwazin wana pêşkêş bikin. Wek hûn zanin ji aliyê Tezepa Kurdî ve kampanyayek li ser pêşxistina ziman dabû meşandin. Do jî li gelek bajaran dest pê kir û eleqeyekî mezin dît. Bi taybetî li Mêrsîn, Riha. Belê me hinekî şopandibû rast e. Batmanê, Elihê meş hatin derxistin û xwestin ku êdî zixt û zorê ser ziman rabin û ji ber wê yekê jî daxwaziyê xwe pêşkêş kirin. Di vê çarçoveyê de dîsa li gelek girtîgehan zixt û zordariyê li ser girtiyan ji bona mafên xwestina zimanê kurdî didomin. Herî dawî li girtîgeha Îzmîr ya Bucayê Ji bo ku girtiyan xwestibû kovara we ji wan re were, bi hinceta ku tîpa we qedexe ye kovar hilnedabûn hundir. Ev jî tê xuyakirin ku li aliyekî her çiqas TRT 6 weşanê bike jî li aliyê din dîsa zixt û zordarî li ser kurdî û qedexeyê li ser kurdî didomin. Belê. Bû rengî rojevek min hebû. Dîsa ji bona hilbijartinê jî êdî hêdî hêdî xebat lez û bez dibin. Rêxistina DTP Li Colemêrgê endam endamên xwe yê bajarokan didin nasîn. Her wiha dîsa li navçeya Qoserê ya Mêrdîn rêxistina DTP bi gel re civînekê li dar dixe û di derheqê hilbijartinê de agahî dide. Dîsa li bajarên din jî xebat bi rengî didomin. Dîsa li Dêrsimê rêxistina DTP daxuyaniyekê dide çapemeniyê û her wiha rêxistinên sivîl yên civakî li Dêrsimê ji bona balbişên ser mafên tenduristiyê li ber nexweşxaneya dewletê daxuyaniyekê dide çapemeniyê. Kurdî Dara Wanê ji bona balbişên ser girîngiya ziman panelekê li dar dixe. Dîsa Ji bona kuştina salvegera rojnameger û nivîskar Hrant Dink li gelek cihan çalakî tên lidarxistin. Ji bona salvegera wî. Her wiha dîsa wekî me got ciwanên welatparêz û demokratîk ên Culemêrgê konferansa xwe yekemîn li dar dixin. Her wiha dîsa îro rojnameya Günlük derket bayan li wî alî de jî. Îro rojname derket ne wisa Elî? Belê îro niha li ber destê xwendekara ye û bi xwendekar jî bi kêfxweşî pêşwazî dikin vê rojnameyê. Belê. Û bawer dikim ji navir de jî wê êdî li rojname xwe xwedî derkevin. Belê rojnamevan hevalê me Mehmet Elî Ertaş ji Amedê ragihand. Gelek spas dikim ji bo beşdarbûyîna te birêz. Dem baş. Belê temaşevanê ja niha jî ser xeta telefona me hunermenda me yê dengxweş û dengê delal ku gelek keda wê di stranbêjiya Kurdan de heye bi taybetî ji Şkafxesya heta Ewropa ku Aslîka Kadir gelekî tê nasîn yek ji wa dengbêje ye ku temenêkî biçûk dest bi stranbêjiyê kir. Birêz Aslîka Kadir roj xweş. Roj baş. Tu çawa yî tu baş î? Wele ez baş im. Her bi xêr bê, her bi xêr bê vê beyaniya xweş. Gelek spas. Aslî hem ji alîkî ve birêz wezîr ê re jî hûn ji ber ku hem li hem li heman herêmê hûn mezin bûn bêjim we hev di nas dikin ji nêz de belê em li we guhdar bikin bîranînê we bi hev re çêbûne kar û xebatê we dibê ku çêbûbin hevnasiya we heye kerem ke Aslî. Ya ez pêşî de bêjim sêrî de hema wekî ez mêvanê te kek Wezîrê Eşo gelek silav dikim û mêvanên te yê dinê jî gelek silav dikim. Ez we nabînim lê ez bi telefonê de nihayî de şiklê we ber çavê min e. Ser çavê min. Ez dibêjim gelek şa me wekî Wezîrê Eşo dîsa jî Kurdekî gelek welatparêz e û bi can û xûnê xwe ve ewî xwe dîsa jî daye îşê welatparêziyê û kurdheziyê û cara yekomîn hatiye Roj TV ez ev gelek min kêfxweş û dilxweş dike. Belê. Me hinekî qala we jî kir Aslîkê, me qala hinekî çi dibêjin ronakbirên Kurda, rewşenbirê Kurda me kir, me qala hunermenda kir, navê te jî di nav lîsta me re derbas bû. Heta ji wezîr hat xwest hemû kesa bi nav bike. Yanî we bi bîr bînê meqseda wî jî ev bû. Belê belê. Yanî girêdana me bi kek wezîr ve îşê me gelek bi ya rewşenbîrê gelek bi hev re çûye dizanî. Rast e ez radyoyê de nexeftî me lê tev girêdana min radyonê radyoyê ve gelek hebûye. Tê bîra min wextekê me me kompozîsyon jî çêdikirin. Rejîsorê me yekê ermenî bû. Wezîrê Eşo me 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 Ew komsor heye. Belê belê. Yê me me kompozîsyona komsor çê dikir. Îca wezîr rola gur dibir. Belê belê. Dengî dengî ser te ne saw yek hü hü mînanî dengê gura. Û Erê erê. Min jî min jî rola komsorê dibir. Weke spektakl we çê dikir ne wisa? Erê me spektakl çê dikir. Belê. Îca min re ewê min re digot komsora min, delala min û ku da çi min Min got ez ê herim, ez ê herim cem pîrkê, cem pîrkê ji re bibim ka te hewle mirtoqê, mirtoqê. Û ez hîya wî sekinîm hetanî ez da ew daqirtandim. Belê belê. Ew jî bîranînek jiya we bû ne wisa? Belê belê. Issa jî nivîsarê wî gelek hene. Belê. Yanî Keda wî jî gelek mezin e û ji bo karê Kurd û Êzdî wexta sa tevlihev bibûn çê bibûn li Ermenistanê ew jî roleke mezin lîst. Me bi hev re yanî tevayî min, Wezîrê Eşo, Çerkezê Reş, Sehîdeyî bû û gelek rewşenbîrên me em ketine nav vî îşî û tiştekî gelek kêfxweşî bû wekî rewşenbîrên me neketine nav nav Bin bin siya ewên ku xwe êzdî hesab dikirin. Gelek belê. Û îşê xwe birin tam heta dawiyê û em bi ser ketin. Belê belê. Aslîk gelek spas dikim ku te wextê xwe yê hêja ji me re veqetand. Gelek şam ez wekî tiştekî zehmet nîbû min. Gelek spas dikim dem û çaxê te xweş bin her temenekî taze ji bo te teweqe dikim. Dem xweş be Aslîk. Gelek tiştên dî balkêş hebûn ku mirov biaxifê taybetî jî li ser Kurdên Êzdî jî apê wezîr nivîsandiye. Çi dibêjin dibê Kurdên Êzdî xebera dosta. Meqalên tên wisa ser vê babetê jî hebûn. Ewa jî hebû ku te nivîsandiye gelek gotarên dî bi hezaran û hene mirov dikarê wana bîne bîra xwe û herî dawî ne herî dawî jî bêjin pirtûka bi navê Pariyê. Berdemayî. Berdemayî. Mebesta te ji wê çi bû? Çima? Em tim nan dixwin cana di ber me de dimînê. Belê belê. Mebesta me wê wê serpêhatî ev serpêhatî ke bingeha wê bûyerî ye. Yanî ew bingeha wê qewimandineke rastî ye. Bûyereke rastî ye. Lê min dora wê weke nivîskar wa xeml dayê, xemla bedewî dayê da. Ew e wekî ke nijadperestekî tirk keçeke kurda xweşik dibîne divê çawa çawa nava kurda de keçeke we xweşik hebe. Îja keçik bi şîreta dayika xwe isa dike wekî ke ew rojtira dinê wextê tê wê restorantê wekî ew keçik tê de kar dike keçika kurd isa dike wekî pariyê ewî tirk berda dimîne. Na divê divê zanî tu çima isa qeherî bona kurda divê çimki we dixwast nijadperestên tirk helbet em bona gelê tirk nabêjin. Belê. Nijadperestên tirk dixwastin gelê me daqurtînin wekî unda bikin do bixwin. Daqurtînin ew pariyê gelê kurd parîkî mezin bû gewriya wan da ma. Ber vê yekê jî nebû. Nema dikarîbû biqurtînin. Û û keç keçika kurd bi ser dikeve. Eva serpêhatî ez temam nikarim bêjim. Belê belê. Ew berevoka min Kurdistana Başûr derketiye. Ew serpêhatîk jî ev e. Ya Ji wê serpêhatiyê we dest pê Belê belê belê. Yan tu dibêjî êdî kurd ne pariyê qurpandinê ne. Na na Ne pariyê qurpandinê ne. Nikarin ku 40 milyonî kî dikare daqurtîne kes nikare. Lê mixabin ku ta van sala vê sedsalê jî hîn bênasname ne bi giştî kurd li ber parçên dîtirê li herêmên dîtirê. Ez dixwazim werim hinekî xaleke dî ku ew jî di rojeva me de ye. Têkiliyên navbera kurdên misilman û êzdî de belkî li gelek ciya tê got kurdên me êzdî yan jî yên elewî tên dixwazin xwe îfade bikin. Belkî piştî sê çar gotinên sereke te dît 72 qetlîam ser xwe re derbas kirin dibêjin. Me got her kes şûnde em. Belê. Gotinekî wan jî heye. Yanî ji 72 mileta re xwestine lê gotina dî sarên jî em ê talî. Têkiliyê we li Kafkasyayê çabûn ew ê ku penaber bû çûn li Azerbaycanê çûne Asya Navîn man weke Girgizistanê ez bêjim heta Turkmenistan çûne heta Uzbekistan çûne Kazakistan çûne û gelek cî deverên dîtir ku em nizanin bê kane hûn çêtir dizanin va tişta. Wan sala yan jî wa dem û çaxa hûn çawa dinirxênin? Têkilî û pêwendiyê we li gel rewşenbirên wan, ronakbirê wan, cimatê ve giştî, nakokiyên ku rû dabûn, sedemê xwe hûn çawa dinirxênin? Gelo hîn ew tişt mane, ew çi şop mane hîna? Ez we re bêjim li Ermenistanê Beşeke Kurda Kurdê nêzî bûn, beşek jî Kurdê Misilman bû, beşa hindikayî helbet. Me ronakbîra qet farq cudaya navbera hev de nedidît. Em weke birê hev bûn, em miletek in. Tenê ola me cuda ye. Tenê ziman nîne. Mesele ziman jî em hildin. Zaravê me Yanî axaftina devoka me rastî. Devoka êzdiyên Kafkasyayê û devoka êzdiyên Şengalê hev nagire temam. Lê devoka êzdiyên Kafkasyayê û devoka Kurdên Misilman ê Qersê û Serhedê temam hev digire weke hev e. Weke hev e. Dixwazim bêjim zimanê me yek e. Ne ku tenê temamiya çanda ruhî ya Kurda yek e. Stran, muzîka, hemû derece bilî olê. Folklor. Folklor hemû em folklorê dikarin cuda kin tu yekî Kurdekî êzî re bêjî me muzîn ne ya we ya Kurdê Misilman e. Wê wê serê meriya bişkêne. Bê ameye. Ew stranên em dibêjin, em Kurdên Êzdî dibêjin, Şeroyê Biro dibêjin, ew stran piranî yê Kurdên Misilman sêwirandine. Ew yê me ne, ew ruhê me ye tê de. Muzîka ya me ye, govend ya me ye, koçerî ya me hemûşkan e. Yanê Cil û bergê me ne. Temamiya ruh, çanda me ruhî yek e. Ziman yek e, çanda ruhî yek e, folklor yek e. Erdê ku wekî em ser mane yek e Kurdistan. Em Kurdistanî ne hemûşk. Kurdistan welatê me gişkan e. Ê em ser ola xwe ya kevnar mane. Belê. Em xwe retiyê jî nekin, me ew ol bi ruhê xwe parastiye. Ê gelê me mecbûr kirine wekî. Oleke dinê qebûl kin. Rêz û hurmeta me ola misilmaniyê re heye çimkî gelê me, piraniya gelê me ser wê olê ye. Û sûcê olê û tune wekî em bindest bûne. Û û dagîrkera ol bi kar anîne dijî me. Bi kar anîne dijî gelê me, dijî berjewendiyê gelê me. Ku îro jî heman prosedura polîtîka jî heye. Berdewam dike. Em gotî şe ewa me ew be ez nivîsînê xwe de û her wa pişt re jî ez ê ser vê yekê gelekî binivîsim. Em gotî bigihînin agadariya miletê xwe wekî Êzdî jî Kurd in, Kurd jî Kurd in. Kurd navê Kurdîtî hemûşka me digihîne hev. Belê. Ziman jî, zaravê Kurmancî jî Kurdî ye, zaravê Soranî jî Kurdî ye, zaravê Zazakî jî Kurdî ye, zaravê Goranî jî, Hewramanî jî. Hemû ev dikevin zikê Kurdî. Û ev ne ku min îzbat kiriye, eva zimanzana îzbat kiriye. Bi mîsala îzbat kiriye. Bi zanyarî, belê bi zanyarî îzbat kirine. Yanê em gelekî mezin in, gelê 40 milyonê ne û û devok û zaravên me pir in, ev gi dewlementiya me ye. Nava hemû mileta de zarav hene. Nava Almanya de jî zarav hene. Li vira Belcîka gundekî bi curekî axaftina wan curekî ye, gundê din de curekî din e. Lê milet yek e, çanda me rihî yek e. Wexta kal û bavê me hatin destpêka sedsala bîstî, sala 1970 dest bi serhildana Bişarê Çeto û birayê wî bû dijî dagîrkerên Tirk. Çend sal bihurî bûn ew stran kal û bavê me, bavê min xwe ra ji Qersê anî û me ra digot ew stran distra, strana Bişarê Çeto. Yanê nava çend sala de ew stran ji aliyê wî wî berî Rojava Kurdistana Bakur hat gihîşte Qersê, Qersê jî hat gihîşt Ermenistanê. Eva nîşan dide wekî çanda me yek e û ew stran jî Kurdê misilman sêwirandine. Me hilgirt kir nav rihê xwe em revîn. Zar û rêva hiştin zarokê xwe jî rêva ro da çûn ava reş da çûn lê ew stran dilê xwe da parastin anîn bira. Mejî xwe da parastin. Bi dehan stranên wisa. Ya şîrin e bona me re hemû stran şîrin in. Çanda me ruhî welatê me yek e em Kurdistanî ne. Em dervayî Kurdistanê ana em bêne ser hilweşana Yekîtiya Sovyetiyê. Hetanî zemanekî mesele Ermenistanê tehlîka asîmîlasyonê ya helandin, bişvandina, bişaftina miletê me aqatir nebû. Ber ku gundên me me hebûn, gundê me xwe rû yê Kurdî û û gundên Ermeniya de jî Kurda xwe dabûn taxekê, mehelekê. Ser hev bûn. Lê piştî çi dibêjin topî ser hev bûn wek Belê belê kompakt dijiyan. Jiyana kompakt çî nişayê hev bûn. Evê û çûyîna zozana jî zozanên Elegezê Axmixanê jî evê jî ya heft heşt meha tenê Kurd nav hev de diman. Tenê Kurdî diaxivîn. Evê milet parast. Lê niha miletê me jev bela bû piştî hilweşana Sovyetî sala 1991ê Milet ji hev bela bû. Ev hilweşana Sovyetiyê bû tiştekî gelekî xirab bona hemû gelên Yekîtiya Sovyetiyê lê bêtir xirab bona yên weke me. Yê ku komarê wan te nebûn. Ê ku komarê wan hebûn veqetiyan Yekîtiya Sovyetiyê bûn komarên cuda bûn bûn dewletên serbixwe. Lema dibêjin miletê me divê divê gur hate dîhara wey li halê sêfîl û jara. Ev qeziya çêbû, ev hilweşa, ev giranî çêbû, giraniya aborî û giraniya giraniya yanê meriva meriv dikuştin, dikuştin, dikuştin bona jiyanê dikuştin meriv. Ser ser bingeha olê, ser bingeha nijadperestiyê ev dikuştin. Halê Kurdên Sovyetê yê gişka bêtir xerabtir bû û bi ser de jî halê aborî jiyanê bû sedema ku ji bela bû sedema wekî ke piraniya Kurda ji Ermenistanê jî ji Georgiayê jî Tbilîsê jî derketin. Beriya wê apê wezîr li ez bêjim li Ermenistan yan jî Tbilîsê Gurcistanê bi giştî ez bêjim wek nifûs yan jî weke hejmara bêjim giştî Kurda ez bêjim ji giştî bêjim çi Kurdên Misilman çi Kurdên Êzdî. Tiştekî wisa îstatîkî tespît hebû? Statîk heye, helbet heye. Heye ne wisa? Ez we re bêjim deh sala carekê Sovyetistanê wan salê dawî deh sala carekê jimartina rûniştevana çêdibû. Giştî welêt da û nîşan didan em bêjin kîjan komarê de jimara kîjan gelî çiqas e. Bi jimara sala 1989 a jimara Kurdên Ermenistanê digihîşt 60 hezarî. Dî Ermenistanê. Erê. Eynî salê de sala 89 a de jimara Kurdên Georgiayê digihîşt 40 hezarî. Û bi giranî ew Tbilîsiyê paytextê Georgiayê de diman. 120 hezar însan. Belê belê. Lê ez we re bêjim Kurdên beriya hingê asîmîlasyon nava Kurdê Georgiayê de û nava Kurdên bi taybetî yê Ermenistanê de qet çênebû. Qet bi awayekî çênebû. Asîmîlasyon çêbû nava Kurdên Azerbaycanê de. Yê Azerbaycan de. Û û bi zanetî yanî. Tu dixwazî em ê dûr de apê eş Belê. Wezîr em ê xalekê dînin telefona me ji Qamişlo Celal ser xeta telefonê ew prosedûra asîmîlasyona ku li Azerbaycan dest pê kir çima li Azerbaycan ne li Gurcistan û Tiblîsê yan jî li Ermenistanê ez bêjim em ê wêne were danûstandinê bikin. Celal roja we bi xêr be ji Qamişlo. Wey ser her du çavê min roja we jî bi xêr bê rehê min canê min çavê min. Gelek spas dikim Celal. Kerem ke Celal. Gelek silavê min li apê min ew ê mêvanê te rûniştî. Wezîrê Eşor belê ronakbir rewşenbîrê Kurd. Serê xwe. Ser çavê min. Ez wî hestê wî li xwe pahr vedikim û ez wî datînim ser serê xwe. Ser çavê min. Ma heta kengî Seyîdxan ev zulma hanê ew ê ser serê me feqîr û rebenê Kurda bê. Em ne feqîr û reben in. Em xwediyê dîloka rengîn in Seyîdxan. Belê. Çiqa ku hûn dûr bin birînê dilê min kûr in. Belê ez benê. De werin, de werin. Ev zilma ku li me dibê bi sedê sala taliya wê hat. Ma heta kengî wê herê? Belê. Bav û kalê me hemû mirin ji derda. Hemû mirin ji der, ji derda. Ma heta kengî em ê kole û nezan bin? Ma heta kengî em ê li kolanê Ewropa winda bin? Çiqa ez we dibînim hûn dûr in, birînê di dilê min dikûr in. Ez ji dilê şewitî ban dikim, ez ji agirê vemirî ban dikim. Ez saeta nabînim rojê ku ez dibînim ev roj baş warê min e. Ez hemû fikr û lebat im, hemû êş û birîn im. Birîna min ji dil e, çavê min herdem şil e. De werin dîroka xwe binerin Qamişlo, Efrîn û Kobanê, Hewlêr û Kerkûk û Mehabatê. De werin bav warê bav û kalê me Amedê. Pîvazê Kurdistanê çêtir in ji zêr û kubabê Ewropayê. Çavê min ez hestê we temama li xwe parve dikim, jiyan li min nîn e. Belê. Celal gelek spas dikim silav û rêzê me careke dî ji bo te û hemû temaşevanê me yê Qamişlo û Rojava re. Dema te xweş bê. Mihemed roj baş. Roj baş mamoste. Wi çawa ne baş in Mihemed? Ez gelek spas dikim ez hêvîdar im hûn baş bin ez tim her tim başiya we dixwazim. Gelek spas. Mamoste min demeke dirêj min hewl da ku ez beşdarî bernama we bibim. Ser çava. Ez beşdar bûm di encamê de. Yanî tu dibê şansekî wisa çêbû rû da. Belê belê. Te demek berê ji min re gotibû hêcana te wê biferike lewra mixabin hêj neferikî. De ya xêrê hêca hêdî wê biferike. Ser xêrê ez bi xêratina apê wezîr jî dikim destê wî re dimîsim. Ser çava. Û ez dixwazim ger destûra we hebe dixwazim bi apê wezîr re jî bipeyivim. Wey ser çavê min kerem ke. Apê wezîr îroj çi dibêjin îroj roja min û wî ye. Em ê ji xwe re hin em hinekî wa çîrok û serpêhatiya xwe em dixwazin fêr bibin. Kerem ke. Apê wezîr dixwazî hema rast rast hal vir binere bêhtir belkî tu pê re bikeve diyalogê de. Belê. Kerem ke. Roj baş apê wezîr. Serçava. Ez çawanî baş î? Ez spas dikim. Spas xweş. Her xweş bî. Her xweş bî. Spas xweş. Ez destê te re dimûsim apê wezîr. Her tu xweş bî. Apê wezîr ez guhdar guhdarikî we yî demeke dirêj ê Radyo Yêrîvanê bûm. Belê. Salê heşteyîn heta dawiya salê nodî de ez guhdarê we bûm. Belê. Min dixwest tişkî ji te bipirsa apê wezîr. Şeroyê Biro û Feyzayê Feyzoyê Riza malbata we digihîşte hev du yan na? Belê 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 ez te re bêjim. Şeroyê Biro ji ji eşîra Mamtaciyan e. Belê. Şeroyê Biro û Qala Feyzo kir. Feyzo Feyzo kurê kurapê Şeroyê Biro ye. Belê. Kurapê wî ye. Belê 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 kurê kurapan e. Belê demek min muzîkê. Belê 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 Feyzo jî eynî dibista ji dibistana ew ye Şeroyê Biro ye. Ew jî eynî weke Şeroyê Biro distrê. Çimkî Mam Taciya qebîleke sina wekî ki bar bikî heme hemû stranbêjin ha. Hemû stranbêjin. Hemû stranbêjin. Apê Wezîr dema ku Feyzo Şeroyê Biro distira. Belê. Dema ku hilm nefesa xwe hilma xwe distend. Belê. Feyzoyê Riza didoman strana wî mero tu ferq nedikir nav dengê wa. Dengê wa dişibî hevdu. Belê belê belê. Feyzo şikir îro jî heye. Feyzo dengbêjekî me yê hêja ye. Û gelekî hêja ye ji malbeta Şeroyê Biro ye. Belê. Bi vê keysê ez silavê xwe ji wî re jî rê dikim. Belê. Hesenê Gogê, Şamilê Beko û Ordîxanê Celîl jî min bihîst ku çûne ser dilovaniya xwe. Ez gelekî xemgîn bûm û wekî çiya rehma Xwedê jî li wan be. Û apê Kerem, Keremê Seyad, Û kurê wî Tîtal hîna jî li jiyanê ne ez bawer im. Belê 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 kar dikin radyoya Êrêvanê de kar dikin Keremê Seyed berpirsyarê radyoyê ye niha. Belê hê ji radyoyê Êrîwanê weşana bi zimanê kurdî hêj berdewam e apê wezîr. Belê hê jî berdewam e bi nîv saetê berê saet nîvek bû Niha kê me lê hê jî berdewam e. Belê, beriya deh sala bû 45 deqe û jê vir de mixabin min nedî jê vir de ez gelek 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 we her tim bi minet bi bîr tînim û di şexsiyeta we de di şexsiyeta te de ji temamê Kurdên Ermenistanê re beşne xwe ditewînim. Ez gelek bi coş û û bi xweş min bername û Weşana we bênavbirîn, bi rêk û pêk ez guhdar bûm, ez gelek dilxweş dibûm, ez gelek kêfxweş dibûm. Gelek spas Mihemed. Xweş bî Mehmed. Ez naxwazim zêde dema we bigirim. Belê. Û ez ji bo ku we çanda kurdî şên dikir, ango we zimanê kurdî parast, ango îro kurdî jî em karin bipeyîfin, em ji we re bi minet in. Gelek spas dikim Mihemed, spas dikim çax û demê te xweş bin careke dî û dema te xweş bijim roj baş carek. Nizam ne Evdila ser xeta telefonê ne ne Evdila roj baş. Telefon ne amade yan jî Belê Evdila bera me bibûrênê ger derfet hebe careke dî dikarê bigerê mê Ji Norveçê. Ezedîn roja we bi xêr bê. Roja we bi xêr, silav û rêz bo te, gomayvanê te birêz Seyîdxan. Serçavê min Ûsif, bigurîne min got Ezedîn lê Ûsif de nav te encamê. Em xizmê hev in ez û Ezedîn, ez Omerî me ew Torî ye, çi pê ve yî. Serçavê min ser serê min bi xêr bê, kerem ke. Xwedê ji te razî be. Berê her tişt bo mêvanê te silav û rêz. Serçava. Û ez dixwazim tiştik ser Recep ba Erdoğmîş bêjim. Recep Tayyip Erdoğan tu dixwazî tiştan bêjî? Ne baş e. Belê. Bo Filistîniya Îsraîl hatine li def wî têkelî pê kirin û derê qala aşîtî dike. A di dowa li Gurcistanê dibêje 25,000 qonut çê kir û li Kurdistan, li Batman û li Êlihê ber avê çûn. Li Ceyhanê bo Kurdên ji zenzele tu alîkarî neda wan. Deng tê ya na? Deng tê birêz Seyîdxan? Belê belê kerem ke. Ez ê tişkî din jî bêjim. Ez û Ecewî sê saet me bi hev re munaqeşe kir. Tew kê? Ecewît, Bülent Ecewît. Ha, belê, tew Ecewît. 13 Eylûlê di 89 de rê Viyanê. Belê. Û a di di doa me bo bo gelê Kurd û Kurdistan Necatî Erdem Wezîrê Dadê me li li ber min û bûbê kurê mala xatê me li civîna Mêrdînê me li wî dabû. Bela hûn zanibin Kurd em em bêhêvî nebin. Belê. Em bihêvî ne, em serkeftî ne, wê Kurdistan azad bibe. Belê. Tiştik din jî ez karim bêjim li mizgefta. Li mizgefta ala tirka dixin. Em kanin ji xwe re mizgeft jî çêkin. Em ne bi Recep Tayyip bûne musulman, em ne bi Fethullah munafiq bûne musulman. Em musulman in ji wada Pêxember aleyhîsselatu wesselam û bi alîkariya gelê Kurd ê Yazîdî millî ne. Em me pir servira em bi wan serviraz in û ez karim tişkî din jî bêjim silav û rêzê min bo helbê herbêjî kurê wî me re şehîd bû li Beyrûdê. Belê. Gelek spas dikim Yusuf. Felestînî El Fetih û Hemas bo Îran û bo Sûrî ku ser denga bimînin ev kuştin çêkir sibe wê bêje me me zora Îsraîlê jî birîye. Îsraîl û Tirkî yek e balabira Tirkî balabira pilotê Îsraîl li Tirkî. Belê Yusuf. Gelek spas dikim Yusuf ji bo beşdarbûna te. Hêvîdar im daxwaz û meremê te bi cî bin. Yusuf jî ji ber ku hinekî texmîn dikim zaravayê devokên hinekî nîv erebiya Bakur yan jî ya Beyrûdê diaxifî. Spas dikim ji bo wî. Tahirê Şêx Elî Xan serxeta telefonê ne şaşim. Roja we bi xêr bê. Serçava hevalê Seîd Xan. Serçavê min ser serê min bi xêr hatin. Ribû çawa ne? Rewşa we çawa ye? Baş e, gelekî xweş e îsa gelekî Ermenistan gelekî xweş e. Ser serên bi xêr bê. Wezîrê Eşo jî îro mîvanê programa me ye kerem ke. Erê hevalê Seîd Xan ez te isa jî mêvanê te yî gelekî hêja gelekî ezîz silav dikim silavê xwe germ û xweş ji re dişînim. Ser çavê min. Wezîrê hevalê wezîr hema tu bar ke te ez cî anîm te ez tarê Şêx Elî Xanê me te ez bar ke ez cî anîm ne. Belê. Belê, belê. Ev gelekî radyoyê te ev gelekî rastî ev hatine ev gelekî me hev re derbas kiye. Rast e. Erê hevalê wezîr ez te re kêfxweşiyê cansaxiyê dixwazim. Xweş bî. Elem ema tu zanî weke Ermenistanê de gelek rewşenbîrê me ye ke oleke me rewşenbîrê me Ermenistanê gelekî baş hebû. Belê. Ema temam Menyê başqe başqe ve girêdayî temam çûn Ewropayê, Rûsyayê giv hev bela bûn çûn. Belê. Hema wan bê serhiştin zanî. Belê. Ewa tiştekî ne baş bû. Nizanim ewa di metrefa te de heye vegerandina te yan na, lê ma tu baş zanibe vê derê rewşenbîrê me nemane. Rewşenbîr nemane ema em hatina te Gelekî em ê pîroz kin wekî tu vegerî bêyî. De ya xêr Tu me înşallah. lazim î. Yanê yê mîna te Ewropayê de gele hene. Wekî tu zanî. Ewropayê de yê mîna te hene lê ma cem me kêm in cem yê mîna te. Wekî Tu me lazim î yanê. Wekî Tahir te min ê bigotana gelo temenê me temenê birêz wezîrê têrê bike ew hêvî dixwaz dilê wî tujî ye ku careke dî vegerê ser xaka xwe. Êwa ser çava ser sera bê wekî bê ser çavê min ser serê min bê. Îcar hevalê wezîr heyna ser wê derê kar dikin dîsa problem nîne yanê dîsa baş e. Wekî seva yektiya milet yektiya temamiya Kurd û Kurdistanê dikin. Firqê nek li ortê Kurdistana Başûr, Bakur, nizam Rojhilat, Rojava yek e. Temam jî me re Kurdistan e. Me Kurdistana xwe dixwazin. Belê. Yanê seva wê yekê girêdayî Seva tivaqê xeber din, yekiyê xeber din, seva wê yekê bikin, em ê dîsa vê derê kêfxweş bin, we re şa bin. Gelek spas dikim Tahir. Xweş bî, xweş bî, xweş bî birê. Tahir gelek spas, şex û demê te xweş bin careke din. Tahir. Dîlber roj baş. Roj baş. Hûn çawa ne baş in? Baş in, hûn çawa in? Gelek spas dikim Dîlbera wekîl, ser çavê min. Rewşa we çawa ye? Gelek spas. Em silavê xwe germ û şirîn dişînin we re û mêvanê we yê ezîz Apê Wezîr re. Ser çavê min. Spas xwişka min. Dîlber rewş li wê dire jiyan çawa dimeşê, çawa bi rê ve diçê? Ez xwe stranbêjek Radyoyê Yêrêvanê Dîlbera Wekîl Apê Wezîr baş zane. Wey bi xêr bê, wey ser çava. Xweş bî qîza min, xweş bî. Em Em îro pir şene ku me apê wezîr bi Roj TV ve dibîne dît. Belê. Dîlber te kilam digotin berê? Erê min berê kilam digotin bi radyoyê Yêrêvanê. Belê qet kilama Koma me Kurdistan hebû wê demê apê wezî zane koma Apo Viyanê gundê Çirapêrê serokê me jî Xelîlê Evdile bû. Xelîlê Evdile bû. Dîlber çi kilam li bîra te mane? Kilamê got te wê wan salan de wan tîfa de digot. Gelek hene ez ê. Gelek hene. Baş e ku niha ez û ez û ap û ez û apê wezîr bêjin ka Dîlber ji me re kilamek hem wala çend gotina sermeqamekî jî bê bê şa bin wala. Wal dengê telefon. Belê. Xweş bî, xweş bî. Dîlber gelek spas dikim. Spas. Gelek dest xweş bê û temenekî taze dixwazim ji te re. Gelek spas. Evî serkeftin dixwazim ji bo we hemû gelê Kurd re û apê wezîr re. Gelek spas Dîlber Dîlbera Wekîl. Silav û rêzê me careke dî ji we re û ji hemû temaşevanê me re. Dubare silavê min ji hemû kesê ku bi riya telefonê xwe gihandine me. Belê apê wezîr çend bêjim nehdeh deqê me mane. Min di van nehdeh deqa de gelo me çi biaxifin çi neaxifin gelek tişt hene ku me qala navbera misilman û kurdên êzdî me dikir. Min ji wê dê gotina te dabû rawestandinê. Te got zêde ti nakokê me nebû, çanda me yek bû, zimanê me yek bû, di encamê de ax yek bû. Belkî xêrnexwaza dixwest ku hinekî navbera me xera bikin, berê jî û niha jî belkî tiştê wisa carna rû didin. Lê ruhiyeta me çi dibêjin, ruhiyet û ziman û çand me ser piya digire ta radeyekî. Ta radeyekî me ser piya digire. Me qala Kurdên îşte Asya Navîn kir, me got asîmîlasya çima li Azerbaycan rû da lê ne çima li Ermenistan û li Tiblîsê kerem kir. Ez gotî bêjim wekî Li Azerbaycanê asîmîlasyona Kurda bi zanebûn hat kirinê. Bi destî rêvebira bi polîtîkeke eşkere sala 1923 ya gava navça Kurdistanê çêbû wekî paşê navê Kurdistana Sor hat ser. Ji navçên Laçînê, Kelbecarê, Kubatê, Zengîlanê. Eva jî hilbet hêna Kîrov da bû. Sêrgey Mîranovîç Kîrov paşê bû endemê Polîtbîroyê, hogirekî Stalînî nêzîk bû, sala 34 a kuştin. Dema wî de ev Kurdistan hate çêkirinê û hogirekî wî Kurd hebû, hogirekî gelekî nêzîk, wekî merivekî gelekî kifş bû Adirbêcanê, Çingîz Îldirîm. Cengîz Yildirim. Cengîz Yildirim. Cengîz Yildirim wezîr bû, wezîr bû û nêzîkî Kîrov bû û nameyê wî pişt re Kîrov wextê çûbû serokê Lenîngradê nameyê wî timê hev re hebûye û timê jî nivîsiye heval hogirê te yî Kurd Cengîz Yildirim. Ew ez texmîn dikim ew navça Kurdistanê jî bi hewldana Çingîz Yildirim jî çêbû. Bi alîkariya çimkî Kîro wî çaxî serokê Adirbêcanê bû aliyê partiyayê de katibê yekemîn bû yê Adirbêcanê. Bîsisiya de 43 hezar Kurd hebûn navça Kurdistanê tenê. Navçên dinê de yê Adirbêcanê dîsa Kurd hebûn. Lê kompakt serhev va navça Kurdistana Sor wekî dibêjin. Qerebaxê. Erê erê erê. Ewana navbera Qerebaxê û Ermenistanê de ew zoxala navbera wan de Ev Kurdistan bû. Li Kurdistanê çil û çend hezar Kurd hebûn. Pişt re gotî jimara wana bibiye sedî, 150, dusidî, dused hezarî. Lê pişt re sala min bîr anî sala 1989 jimara rûniştevanên temamiya Sovyetê çêbû, li Azerbaycanê yek Kurd jî nîşan nedan. Yanî Kurd tune. Yanî temam kirin, xilas kirin. Xilas kirin. Kurd mecbûr kirin wekî pasportên xwe de binivîsin Azerî. Ev polîtîka Tirkiyeyê, hikûmeta Tirkiyeyê bû. Carekê Kurdistana Başûr pirsiyar ji min kirin got ev ber çi ye wekî Ermeniya polîtîkeke qenc hindava Kurdan re dikir, asîmîlasyon nedikir, Azeriya dikir. Min got min got Ermeniya çavê Moskvayê mêze dikir. Azeriya jî çavê Ankarayê mêze dikir. Yanê Tirka. Ser Azerbaycanê gelekî rawestiyan ku we çawa heqê Kurda daye navçeyeke Kurdistanê çêkiriye bi navê Kurdistanê. Heta beriya wê apê wezîr tê gotin gelek ji derodoran 20 ew Şamîl hebû Şamîlê Şamîl Eskerov. Şamîlê Eskerov. Şamîl Eskerov piştî piştî sala 31î ev navça Kurdistanê ji navê rakirin wekî weke admînîstrasyonek ji navê rakirin bela kirin ser navçên dinê. Min jê guhêdar kiribû qal dikir digot. Îca Şamîl Eskerov careke dinê xwest wekî vê navçê bide da sekinandinê bi navê Kurdistanê û anîn şer avînê bi şer û şiltaxa ew heps kirin girtin. Şamîl Eskerov çend sala hepsê de ma paşê derket hat Ermenistanê me. Bû nesîb min dît. Me ev dît. Camêrî zanek bû, doktorê zanînên fîlolojî bû. Niha çûye ber rema Xwedê, rema Xwedê lê be. Dixwazim bêjim wekî ki li Azerbaycanê ol jî bi kar anîn, ola Îslamê lê bi giranî Tirkiye ser Azerî Azerbaycanê Seroketî Azerbaycanê sekinî wekî Kurda ji navê rake. Belê rast. Kurda asîmîlasyon. Heta demekê xwestin ser navê Kurda çend tişt bikin. Belê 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 belê. Îja paşê wextekê Gorbaçov sala salên heştê hat ser zîn wa azadî hinek çêbû. Gelek Kurda pasportê xwe çerandin avîtin got em naxwazin navê me Azerî be. Em dixwazin wekî Kurd bên. Bên nivîsarê. Belê belê belê. Îja lê mixabin şerê Qerebaxê dest pê bû Ermeniya Qereba ew Qerebax dagîr kirin. Belê. Dagîr kirin ew Kurdên Kurdistana Sor jî derketin. Neman êdî li wê derê. Neman wê derê neman ew Yanê dîsa divê gur hate diyara wel halê sêfîl û jara. Halê sêfîl û jara. Mixabin mixabin tê bîra min birêz Şamîl Eskerov digo qala di zemanê Şedadiya bigire heta bigihîje vê axirê qala 500 hezar Kurd hate kirinê 300 heta 500 î dikirin. Di encamê de ku îro jî niha yek bi navê Kurda nayê hesabê. Îca beriya bi çend meha berê camêrekî ji Haziranê çêti telefon vekir, rojnamevanekî Kurd bû. Got halê me pir xerab e. Gelek tehdarî li me dibê, çend Kurdê gomana li Azerbaycên di bin zoreke mezin de ne, nahêlin ku em rojnama derxînin. Heta tê bîra we Ehmedê Ehmed Hepo Amedê Hepo niha li wir e bek nivîskarekî me yê hêja ye hogirê min e. Babayev li wir bû. Belê belê Amedê Hepo li Êrêvanê bû. Belê wa bû. Ji wir çûbû wê de dencamê de. Komelê wan hebûn belê çendek hebûn. Niha dibêjin ew wan jî nemane. Beşa Kurdzana jî hebû. Kurdzaniyê jî hebû. Belê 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 belê. Gêlavê ji wir re kar dikir, Rehîm Qazî kar dikir. Kurdoglî kar dikir. Waye. Yanê wira wira wa Kurdzan Kurcanî jî hev girtibû. Belê belê. Ê vê dawiyê her tişt pêpes bû çû. Niha tu dengekî ji Kurdên Bakuyê nayê. Heta çend kesê wan hatin kuştin şehîd jî ketin wê dirê. Belê. Evdirehman hebû got bi xwe jî weke komîserekî Bakuyê bû. Belê. Di sala 1995 95 96 de bû. Belê, belê. Ne şaşim. Gelek ji wan yê ku revîn çûn êdî Asya Navîn niha li wê Belê, belê, belê. kesayetê Wira, wira Wekîl Mistefayev jî gele hewl da xwe. Belê. Na ez vêm li Îtalyayê hogirekî me hêja ye. Bona Kurdistana Sor bide daseknandinê gelek hewl da xwe. Ji xeynî wê li Kazakistan jî weke gelek kesê diye Kinyaz hene, Kinyazê. Belê belê Kinyazê Îbrahîm heye, wira akademîko Nadîrov. Nadîrov heye, gelek kesayetên dî henin rasta rojnamevan û entelektuelê wan hene. Ew pîreka wî yanê li wira Kazakistanê hinek kar tê kirinê. Belê belê. Bona parastina kurdîtiyê. Ên ên Kurdên Kazaxistanê hemû yê sirgûn kirîne. Yê sirgûnê ne wina. Erê yê sirgûnê yê salê Ermenistan, Ermenistan heta sî çilî. Ê ê Ermenistanê jî sirgûn kirin bi giranî ji Nexçivanê, Azerbaycanê. Ê Ermenî sûcê Ermeniya wira tune bû. Sûcê Azeriya xwe xwe jî tune bû. Ew sirgûn bi destî Stalîn dihat kirinê. Min wera got wekî ji sînor dûr dixistin. Lê Kurdên Kurdên Kazaxistanê û Qirqizistanê her du ciya bi giranî wir in. Şikir wekî Kurd mane, Kurdîtiya xwe heta nî niha parastine. Ya bû nesîb ku ez çûm nav wan min dîtin. Ha belkî te ez neçûme nav wana lê ez zanim. Nebû tu ne qet neçû alê Kazakistan û yanê de ne. Bû nesîb ez çûm min dîtin hinekî silaveke xweş li gel cimatê min derbas kir. Pir welatparêz in. Baş in wek te gotî belkî hewl dan xwe hinekî aliyê eborî civakî jî topî ser hev bikin. Belê belê. Hewldanê wan hebûn. Belê. Lê Tiblîsê û Ermenistan jî berê Rûsyayê kete pêşberê wan de û gelek ji wan malbatên me Derbasî gelek bajar û navçeyên û Rûsyetê bûn êdî. Belê belê ji seranserî Rûsyayê belav bûne. Gelek belav heta Novosibirskê çûn. Belê belê Novosibirsk. Heta anî beriya wê qala Sibîrya belê. Tambovê niha 700 malê Kurde hene. Tambov, Saratov. Tambova min got Ezîz Cewo li wir e û hogirikî me yî hêja li wir e Şamoyan. Belê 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 belê. Gelek kes çûn. Afê wezîr. Cemal Şemoyan. Cemal Cemal Cemal. Axoyî bû Cemal Cemal Cemal. Cemal hebû. Cemal ew jî li wir e Tambovê ye ew Ezîz bi hev re Rast e rast e. Gelek bajara belav bûn di encamê de. Baş e em mirov di encamê de apê wezîr hem wek bi temenê xwe guhîn tu ciwanî jî ez wisa dibêjim. Ewa tê kifşê. Ji niha bi şûn de bêjim taybetî Kurdên Rûsiyetê, taybetî Kurdên ku belav bûne, pir pir alî belav bûn. Ji Bakur, ji gelek cî deverê dî, ji cî herêmên xwe û niha jî Ewropa kete nav de. Gelek malbat niha li derveyê cala Ewropa ne. Bi encamê va tecrûbê gote ser xwe re derbas kirin. Weke rewşenbîrekî, wek ronakbirekî Kurd, wek dîrokzanekî Kurd, wek nivîskarekî Kurd ku bêjin hem şîretê we hem çend gotinê we ji nifşan re jî dibe. De ji giştî ji cimatê re ji temaşevanê me re dê wê teweqate çi bê, dê çi dibêjin temeniyetê wê çi bin? Niha bona Kurdên Sovêta berê rewşeke pir giran çêbiye wekî ji hev bela bûne hem seranserî Rûsya mezin û seranserî Ewropayê. Telîka asîmîlasyonê mezin biye gelekî gelekî giran biye. Ber wê yekê jî ez rica ji dê û bavayên Kurd dikim wekî qet nebe Kurdîtiyê malbeta xwe de biparêzin. Neviyên xwe re bi Kurdî biaxivin, zarokên xwe re bi Kurdî biaxivin, bi hev re bi Kurdî biaxivin. Zimanên biyanî zarokên me, neviyên me wê hîn bin, wê fêr bin. Ema gava xwe avîtin dibistanê Ew ziman îdî mejî wan de cî digire. Lê zimanê kurdî xêncî malbetê tu ciya te ne wekî ke hilde zarok. Dibistanên me tune ne. Em gotî kurdîtiyê mala xwe de biparêzin. Ez te re bêjim wekî mîsalê wa hene wekî malbetên me bajarên mezin de yê giran de mane lê kurdîtiya xwe parastine. Wekî cînarê wan kurd tune bûne jî. Mesela malbeta Hecî Cindî Hemilde. Pênc keçên wî hebûn. Her pênca jî bê aksan kurdî diaxivîn. Ê yek çûye rehmetê çar ê zêndî neşikir. Bê aksan ev kur zimanê kurdî mal da bavê wan dayika wan Ecê Cindî û Meta Zeyneb ew fêrî kurdî kirin. Tenê mala wan da asak bû zimanekî biyanî biaxiviyana. Malê derketana hêja destûra wan hebû bi zimanekî dinê biaxiviyana. Em gotî vî em wan nekin em ê dest xwe herin. Em gotî nifşê xwe biparêzin weke Kurd, wekî sivê Kurdistaneke azad û serbixwe bi temamî giştî çêbû, neviyên me herin wê derê şermezar nebin. Nebêjin hûn ne Kurdê paqij in. Hûn Kurdê asîmîle bûyîne. Belê belê. Eger hûn zimanê xwe nizanin. Bi eniya vekirî wekî herin wira bêjin hemkî jî aksana wan hebe. Camêr vî ca. Wê bibexşînin wê bêjin. Belê. Serbilindî herin Kurdistana xwe. Bêguman saet. Wekî xwediyê Kurdistanê. Her bijî ji te re. Apê Wezîr nivîsarên te yan jî bîranînê te tiştê ku di rojeva te de hene hene? Gelek nivîsarên min gelek hene. Vê vî zemanê dawiyê de ew Kitêbeke berevokeke min Kurdistana Başûr ji li Hewlêrê derket ya pariyê bernamayî. Yek jî ya kurteromanan e daha berfireh bi weke 600 700 leperî ew ê jî 600 700 rûpel. Erê erê ew ê zûtirekê derê. Kitêbekê ser Barzaniyê Nemir ez dinivîsim. Bîranînên xwe dinivîsim. Bîranînê xwe giştî yanî. Belê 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 bîranînê xwe ne ku taybet dereqa xwe da lê. Bi giranî dereqa wan ronakbîra de yek min nas kirine. Yek karakterê wan girtî hetanî hetanî rabûn rûştana wan malbetê de ronakbîrên me ye mezin yên weke Hecî Cindî, Erebê Şemû û Qanatê Kurdo, Emînê Evdal, Casimê Celîl û Gelek kesayetên dî. Belê belê min heyf ji wana ji bingedara min tenê Wezîrê Nadirî nedît. Ew çûbû rehmetê sala 46 a zemanê xwe de çûbû Mêhabadê jî girêdanên wî ya Kurdistana Kurdên yê Rojhilat re hebû. re hebû. Belê. Apê Wezîr. Gelek yanê çend têra çend cilda jî çîrok û kurteromanên me hene, serpêhatiyên me hene. Yanê ez û eger zemanê me hebe ez dîroka Kurdên Yekîtiya Sovyetiyê jî bi giştî binivîsim. Yanê Ev zemanekî sana wekî ez hatime dagirtinê mejiyê min de tije tişt in. Belê belê. Gelo ez ê pê re bikaribim bigihînim. Ya xêrê em ê teweqa bikin ku tu pê re bigihêjî em ê teweqa bikin. Bidim gelê xwe wekî ew tişt inda nebe. Ew çimkî ber ku ew yê min zanetir jî hene. Lê ew tiştê ez zanim ê mayîn nizanin. De ya xêr înşallah. Hêvîdar im ku ew rojên xweş tu parve bikî û tu bigihîjî beremê xwe berê her tiştî. Ez gelek spas dikim ku tu wextê xwe te ji me re veqetand, tu bûyî mêvanê Rojbaş Kurdistan. Gelek gelek spas dikim. Ez jî spasiya te dikim wekî te hevpeyvînekî xweş min re Gelek spas dikim. Hêvîdar im ku careke din bên nesîb. Seîd Xan her xweş bî û her bira gudarên me Li Kurdistanê be, li diaspora kurdî be her xweşiyê de bin, her serkeftî bin, her selametiyê de bin û em zûtirîn zeman zeman de çavronayê bidin bidin hev bona serkeftina gelê Kurd. Ser çavê me. Gelek spas dikim ji bo beşdarbûna birêz Rewşenbîrê Kurd, dîroknasê Kurd, Wezîrê Eş û Nivîskarê Kurd bû dibû mêvanê me û temenekî taze û xweş û geş te re daxwaz dikim. Bi hêviya ku wan berhemê te jî em bixwînin. Belê temaşevanên hêja li gel mêvanê xwe yê hêja birêz Wezîrê Wezîrê Eş û em gihiştin dawiya programa Roj Baş Kurdistanî ya îroyîn. Heta sibe bi babet û mêvanekî din em ê bi hev û din re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Roj baş Kurdistan, roj baş temaşevanê hêja.